Êvar baş temaşevanên hêja. Ez hêvîdarim ku em demekî xweş û bi berhem bi hevra derbas bikin. Wek ku hûn dizanin çarpel medya, rêveberiya çarpel medyayê rasterast vê bernameyê pêk dîne. Vê heftiyê dora min e. Mêvanên minî vê bernameyê Rêzdar Bayram Bozyel û Rêzdar Vîldan Sayîn Tanrıkulu ye. Kek Bayram û kek Vîldan hûn her du jî bi xêr hatin sersera ser çava hatin bernameya qedanona heftê. Mala va be spas dikim. Gelek spas mala te ava. Awe jî ava gelek savin. Belê mêvanên ezîz, beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin, ez dixwazim bala we bikişînim ser di mijarên girî. Mijara yekem kampanyaya zimanê Kurdî ye. Wek ku tê zanîn platforma zimanê Kurdî ku ji neh partî û rexistina pêk dat û tevî tora ziman û çanda Kurdî wek saziyekî ev jî saziyekê ku li ser ziman dixebitin. Bi hev re kampanyakî îmzeyan pêkanîn. Kampanya wê heta meha Sibatê bidome. Vê gavê li gor agahiyên ku min bi dest xistiye di derdora 200,000 îmze da heyanî vêga hatine berevkirin. İmza hem online îmza tên berevkirin hem jî îmzayên rûbirû rasta rast tên berevkirin. Hêvîdarim ku hemû milletê Kurd di vî warî da hişyar ve bi taybet temaşevanên me di vî warî da berpirsyarî dikeve ser milê we divê ku hûn kesên ku îmza xwe navetve hûn wan bigirin, bixefêlin û hûn îmza ji wan bistînin. Mijara didiya jî koronaye. Ez dixwazim bi her du mêvanê xwe hema beriyan derbasî mijarê bibin. Ez bi wan re hinkî sohbet bikim. Ez hema ji her diya jî bipirsim. Gelo we derziyên xwe li xwe xist, tamam e derziyê we her diya jî. Kek Bayram? Belê min derziyê xwe li xwe xist û kêfxweşim ku îro kurê min jî derziyê xwe li xwe xist. Ew jî 22 sal ye. Van demên dawî vê du mehî da pir mesela derziyan da ew heye, yani hereketekê baş heye li Tirkiye. Lê xesarê mezin jî hene, yani hem ji bo Kurdan hem ji bo Tirkiye hem jî ji bo mirovayî. Hêvîdarim heta payîzê Tirkiye da rewş parî aram bibe, rihet bibe ji ber ku ev dibe sebebê nekirina siyasetê jî ji xwe gelek asteng pêşiya hene ser da jî ev korona hat destûriyê megrê da. Yani hêvîdarim hem bo tendurustiya me hem ji bo dahatûya me hem jî bo giştî xelkê me ev nexweşî sivik bibe û em jî hewl bidin dîqet tevgerin ku xesar zêde nede gelê me. Kek Bayram ji xwe dewlet ji me aciz bû înca vêga koronayê dike mane yanî hinkî dike hincet. Înca te kîjan derziyê li xwe xist keko? Min Sinovac bûn, tam Sinovac me li xwe xist piştî wî ew hat. BioNTech hat. Lê em kêfxweşin, yani ji ber ku em bi vê wesîlê jî nava me û Çînê jî baş bû. Hûn zanin çelîşkiyekê me û Çînê zî zêde bûn. Ya pir li Tirkiye Uygur herhalde zilmê. Ya bi vê wesîlê jî em û mawcudî li hev hatin tabii, yani baş bû. Ew wala erê ew jî erê rast. Kek Vîldan êwe çawa derbas dibe li Valla êmin yani du hefte berê êmin du hefteyê min jî piştî derziyê dudiya xelas bû ji bo pisporê vî karî li vir yani ez bi agahdariya carekî ez divê evî bêjim yani ez li hemû agahdariyên ku berpirsên rêveberiya pandemiya koronayê li vir li Swêdê ez bi wan bawerim yani. Wexta tişta dibêjin elhamdülillah em jî pir bê bawer. Yani li gora yekîtiya tabîbên Türk Tabîbler Birliği raporê wanê do meriv lê binêre
yani hiç evketi tune yani hecmara miriya bikemani ligora raporu vane do se qate ku hatine ilan kirin û makule jî yani Swêd ji nüfusa Swêdê ji 81 ya Türkiye'ye yani 10 milyona 11 milyona doğru 11 milyona 14,800 insan li vir jiyana xwe ji destana ji ber koronayê direkt ji ber koronayê yani wisa ew kirine ji wan 14,000 di destpêka ew da 2000 yani wexta pandemî belav bû yani gelek însanên bi emir ku li ciyên taybetî li lênêrînên kesên bi emir bi ixtiyara ra li wê derê jiyana xwe ji destan ji wan 14,000 nêzî 13,400 kes emrê wan ji 85 berjortir in maalesef lênêrîna wan de hin tişt sala pêşî ew nebû li gora nüfusa Swêdê nîspeta mirinê pir bilind bû lê ew tişt niha ew bû çareser bû niha heta dawiya tebaxê armanca wan ew e ku hemû kesên 18 saliyê mezintir derziyê wan aşî wan ew ê xelas bikin tiştekî înteresan mesela îstatîstikên înteresan belav dikin di nav miriya da biyanî pirin nîspeta duduya herî zêde Somalî ne piştî wî vatandaşên Tirkiyê ne yani nav wan da Suryanî hene Kurd hene Tirk hene ew ê duduya û di nîspeta aşiyê de jî yani dewlet ikram dike dewlet dide dere yani 25 zmana agahdari belav dike lê derzî li xwe naxin nîspeta derziyê ê ku li xwe dixin nav biyaniya da sedî 62 ye nav Swêdiya da sedî 89 he bana tev malûmatên pir enteresan in yani tamam civatekî biçûk e civatekî ew ke lê malûmat gelek resmekî derdxe pêşiya me wekî Kek Bayram got hêvîdarim ku wextekî zûtir li Tirkiye jî welatên din jî însan ji vê ew kê xelas bibin bi saya pêşketinên tibbî aşî û wekî din ji bo eviya civatê jî hepis kiriye û ji bo me Kurda ji bo însanên ku dixwazin civatê hîn pêşketî hîn baştir ev bikin girîngtir e ji hemû ji her kesî ra taybetî ji milletê xwe ra nas û dostê xwe ra di vî warî de balkêşî ya xwe zêde bikin daxwaza min ew e tedbîrê xwe ji dest nedin min carekî derbas kir jê xelas bûm lê gelek nas û dostê me li vir li Swêdê me ji dest da civatekî biçûk in li vê derê tedbîr herî bi tesîr e yani ji me hemûye ra ji milletê xwe ra ji hemû mirovayiyê ra sehet û selametî dixwazim di vê warî de gelek savê spas min jî derbas kir wala min jî her du vaksîn derzî herçive navî min wana li xwe xist ê min Almana bû Alman bêga vê neyartiya me dikin dibin hevalbendê Tirka lê belê me derziya wan xist încer Kek Bayram tu dibêjî min ji bîr kir ez bêjim tiştekî ez ê bifetmin te li vir li Swêdê sê ew bi kartînin Moderna Pfizer û AstraZeneca AstraZeneca tenê ji bo kesên ji 65 salî bi emirtir bikartînin piştî ew hin ew derketin ji 65 salî biçûktir
تاني مودرنا وفرايزر بيونتك بكارتي کێک بایرام تدوێژی ئەوێ دنیا بێ پێشبڕکێژی دەرباس بکە ئەمێ ڕۆژێ نۆرمال ببین. Vallahi keko etişte bejim. Yani ev aslında tecrübe mezun bun ji bo mirovahiye. Li qasê ku ez dibînim zehmetê ku mirovahî ji vîya ders derxe qet îşaretê wî tune ne. Heta ev em bêjin dewlet û rêvebirê dîktatûr ev ya ji bo ku ji vatê kontrol bikin wek firsendek jî dibînin. û zanin dema felaket çê bibin millet dest û pê wan tê girêdan û hewcedariyê alîkariyê dibin. Alîkarî jî tabî ji dewletê tê hêvî kirin. Ji ber vê yekê dewlet jî ji bo ku xelkê milletê binê kontrola xwe zextê xwe zêde dikin, hewcedarî demokrasiyê didin alî û yan îstîsmar dikin van pêvajoyan. Tiştekî din heye ez ewî bêjim mixabin yani mirovatî pir çawa bêjim dûrbîn nine yani pir rojane tevdigerin. Yani gelek numune wî heye ez naxwazim bêjim bi taybetî jî ev derbarê jîngehê de yani ev jîngeh pir bi xor û bi derê eqil tê bikaranîn. Yani yek hesabê du roj paşê, du sal paşê, du sal paşê nake. Sanki ev dünya tenê ji bo neslê îro hatiye çêkirin û eger ew yani dixwazin ku vê hema dunyayê vê gezegenê nava 20 salî de xerç bikin biqedînin. Ez wisa difikirim ku em ê ji vê belê yani ev bela dê tabî em bêjin sivik bibe ama belê wisa em ê êdî xilas nebin. Yani Covid-19 here ve Covid-22 were, 23 were, nizanim sî were. Ez wisa dibînim. Yani heta nêrînekê pir radîkal çê nebe di jiyana mirovahiyê de, di meşa mirovahiyê de ez pir ekunirim yani xweşbîninim ji bo paşa rojê. Belê. Kekvîldan. Belê. Ew ê dinya piştî Covidê wek dinya ku heyanî vega me dî gelo wê wisa ve bi ate ya wê hinek tişt biguherin. Yani wek mînak ez tiştekî bêjim wek mînak dinya Covidê ku vêga vê em tê dane aha internet û o nizanim çi hinkî dijî derketmiş. Yani êndî kek bayram edvêm êndî em ê civînê xwe Covid rave jî em ê li ser Zoomê û nizanim filan devanê çêkin daha rehet e. Ya elbette avantajê wî jî çêbûn yani ev fırsat çêbû ku em van imkana zêdetir bikarbînin ana hûn zanin ev mesela Zoom ev saleke du saleke û pir rağbeta wî zêde bûye û rastî jî tiştekî evke yani ekonomîk e yani tu civînek şûna ku em bêjin İstanbulê tu erebê swar bî nizanim İsveçê tiyarê swar bî bê Diyarbekir tu ser Zoomê 2 saetan dikî. Lê vana xwara problemê din jî tînin yani asosyaliyê tînin em bêjin problemê psikolojîk tînin hûn ana zanin piştê vê koronayê û ev karantînayê di malan da çi diqewime meselê aborî bi di malê meselê psikolojîk meselê însanî ji ber ku însan bi hev dikarin bijîn li ser piyan bimînin însan bi diyalogê bi danûsendinê dibin însan eger tu wan pêwendiyan qut bikî wê gavê şeklekê din dibe û ew rih û em bêjin coşa jiyanê jî kêm dibe tabî. Yani artı eksi bi hev re hene divê em wisa rast e. Kekvîldan dibêjin vê koronayê da jin û mêr daha zêde dest bi şer dikirine û hinek bi spor jî dibêjin zarok û çêkirin zêde biye. Keremke tê çi bêjî dünya her du misalê ku te da tecrübe min şahsî da ji xwe yek ji wan carî emir ne mimkin e? Avrupa jî ew ke. Erê adûdiya jî rast e. Lê sedemên yani henek li aliyekî yani bi qenaeta min yani mesela dijîtalîze bûn ji xwe pêşketinekî ye. İhtimalek mezin e yani ev pandemiya koronayê
بو وکی دلو پکیکو اف بکار آنینا پلاتفورمین دیجیتال در ریوبری و کار و تشتیدن دا بلکی زودتر کر لی او پروسس بروی آلی بش خود چه لی آمن و تشتیکو لبان درا تین مناقشه کرن yani post modern yani post korona dema post korona dema pişti koronayı ji ari gelek hususiyetin xwebe li gelek civata ew wekî berê nebe de eviya ji alî sîstema aborî ji alî birêvebirina civatê ji alî imkanên ku civat devlet ji bo civatê xwe pêşkeş dikin ew ê wisa be û însan van tişta dipirsin tamam yani em hemû dunyayê nikarim taqî bikim nizanim jî hewce jî nîne lê ez karim mesela Swêd û Almanya û İspanya û Türkiye ez karim muqayese bikim mesela de hemû dema ji destpêka koronayê heta dawiya ew kê ez yek misalek du misalê ji Swêdê bidim mesela xwediyê restorantekî alîkariya ku ji dewletê digire li gor ew kê ye mesela meha adara 2020 cîroya xwe nîşan dide û muqayese be 2019 dike evî dişîne daireyekî taybetî nîşan dane 2019 meha adarê heta meha Hezîranê cîroya dukanê çi bûye ji derbeyê ew kê ji derbeyê ew alîkariya ku ji bo karkerê wanê ku ji kar derdixin ji derbeyê wan tişta ji wan re dibêje ku kerem bike tu nîşanê min bide sala par te di beyanama xwe de yani nabera adar û Hezîranê da ew qas ya jî ji adarê heta meha 12 meha çileya pêşî te hew qasî cîro şekiriye ez ê sedî heştê wê cîroyê te ku te wenda kiriye ez ê bidim te yek ev e yani tu însan ji kar nehatin derxistin ê ku hatine derxistin ji mecburiyetê ji ew kê hemû garantiyê wan mesela sîstema bêkariyê sîgortaya bêkariyê guherandin yani kesê ku bêkar dimîne dîrekt dikeve nav sîstemê berê 12 meh endametiya ew kê pêwîst bû qesta min yani ji van mînaka çi ye û aliyê din jî yani dewletekî wekî Tirkiye xwedî serok dewletekî ye ku wekî Recep Tayyip Erdogan mêrik ji derewa têr nabe do min tiştekî pir enteresan temaşa kir sezgîn belav kiribû lê li son dakîka belav biye axaftinekî Recep Tayyip Erdogan dibêje ku hemû ew welatên pêşketî xwedêgirabî ji xwe re dibêjin em demokrasîne pêşketîne ji bo derzî ji xelkê xwe pere digirin li İngiltere 100 sterlîn pere digirin sezgîn jî biya parve kiribû bi İngilîzî parve kiribû ji sefîrê İngiltere ya li Tirkiyeyê û ji serokwezîrê İngiltere bi İngilîzî yani wan etîket kiribû ji wan pirsîbû niha yani hudûdê derewa ew qas be yani ez 40 salê ez li vir dijîm ji heştê weka vir de yani mesrefa mina dev ji vê aşiyê falan berde mesrefa mina saetê yani ez anim ku garantiya min û heft sulalê min heye bi vê sîstemê ku heye jê re dibêjin dewleta refahê jê re dibêjin ku çavkaniya xwe ji çepîtî ji sosyalîstiyê digire ji parvekirinê digire dewletekî sosyal dewletekî edaleta sosyal bi qenaeta min di dema post koronayê da di gelek civata da ew ê bibe mijarekî muhîm a münaqeşeyê û ew ê bi heq bibe mijara münaqeşeyê
li Türkiye peyvajiyekî îrasyonel heye. Yani îrasyonel hesab ke serok devletekî eşkere bikaribe ew qas derewekî alenî vekirî û tu bingeha wî tune bikaribe bêje duê civatê da pirs ew e ku çima yani duê civatê da yani muhalefet nikare dengê xwe derxe bêje ku ya tu çawa karî derewên wisa bikî ev pirs ew ê ber bi kîjan alî here ev münaqeşe dereng be jî li Tirkiye jî li welatên wekî Tirkiye yani wekî Rusya û ciyên din falan ew ê şê be min karîkatûrekî serokê Partiya Çep a Swêdê min ew kir li ser ev şampiyona futbolê dewam dike niha Rusya, Macaristan, Türkiye û Rusya spî Belarus ew di evkê gruba pêşî da wenda kirin hemû derketin çûn vêja Jonas Sjöstedt ew niha dev seroketî berda do nivîsan dibû gotibû gelo xwedayek ji bo evkê koronayê heye wisa xuyaye ku eviya di a futbolê heye eviya derbê xwe li hin însana yani lê da vana tev ji ortê rabûn çûn futbola evkê jî ji însanên wanê xelas bûn yani millet henekê xwe bi dîktatörên wisa bi civatên wisa yani dîktatörên ku nexweşiyekî tehdîdekî ew qas mezin li ser mirovayiyê dileyze vana agahdariên xelet didin tedbîrên xelet digirin însana jiyana însana yani bê bingeh ew dikin ji ber çap dûr dixin evan tiştana bi qenaata min dema post koronayê da ew ê zêdetir û firektir bê münaqeşekirin di civatên pêşketî da ew ê bê münaqeşekirin mesela çima Danimarka ya jî Almanya ya jî İngiltere ya jî İtalya, İspanya, Amerika di kîjan wanî de xeretî kirine kîjan derdê wan tedbîrê wan kêm bûye ya zêde bûye evan tiştana ew ê ew bike eviya jî ew ê tesîrê li ser siyaseta dema post koronayê bi qenaata min ew ê bike min dirêj kir kusurî nemêrin spas na tiştek nabe di pişt me da bername tune pirpir em ê jî 10-15 deqe dirêj bikin belê temaşevanên hêja ka em li sernivîsên vê heftiye binêrin çi ne Belê wek ku tê zanîn di 24 û 25 vê mehê da ez neşaşibim Yekîtiya Ewropa lûtkeya xwe yanî zîrve pêk anî û di wê lûtkeyê da di wê civînê da em bêjin Tirkiye jî hat xeberdan
tabi agahiyên ku digihîjin me û agahiyên ku li Ewropa tên belavkirin nizanim çi qas hebdû rast bîna hemin em wî nizanin lê ez dixwazim hinek tişta bêjim ez zanim ku Tirkiye ne memnûn e Tirkiye wek Wezareta Dervaya Tirkiye rast belav kirin gotin em ne memnûnin gere endametiya me bata xeberdan gere ew fasilên ku 23-24 gere batina ser masê û bi tenê efendim mesela penaberan ne mesela peraye û deheb dewlet Yunanistan û Rûma Kıbrıs'e qesd dikin ew yekîtiya Ewropayê hêsîr girtine û her wekî din gelek şikayetê wan hene demek ku meriv li Ewropayê dinêre raya giştiya Ewropayê jî raya giştiya Ewropayê jî dibêjin Tirkiye Ewropayê hêsîr girtiye bi mesela naberan basa neheqiyê û zilmê li Rûma û li Yunanistanê dike û her wekî din ew jî ji alîkî da ew jî ne memnûnin îcar nizanim ka em ji kek vîldan dest pê bikin ji ber ku ew li Ewropayê haya wî ji raya giştiya Ewropa jî heye acaba bi tenê Merkel memnûn e kek vîldan mesele çi ye ez dixwazim tu hinekî ji me re behs bikî yani kek Hanîfî ev meselekî pir mühîm e yani ji bo Ewropayê jî mühîm e ji bo Tirkiyeyê jî mühîm e ji bo me Kurda jî mühîm e ji bo me Kurda pir mühîm e bi rastî niha wekî te got Tirkiye nerazîbûna xwe du roj e bi awayekî vekirî tîne ziman beyana Çavuşoğlu jî beyana êvî şexsî û Wezareta Xaricî wek dezgeh jî min lê nêrî ew dibêjin ku ne li gora daxwaz û tiştê ku me li hêvî dikir biryar hatine derxistin niha ez ê evkê nîşan bidim eviya Swêdiya biryara ye min ji malpera evkê derxistiye niha ji biryarê wan ji madda 14 heta madde 22 evke yani ez vê karim ji rejîra linkê wî bişînim link jî karin tabi biya Swêdiya jê lê ji wê linkê meriv kare bikeve îngilîzî ya jî zimanên din bikaribe derxe yani biryar bi xwe çi dibêje min got ji 14 heta 22 dike çend madde dike 8 madde 8 maddeyê da bi zimanekî pir dîplomatîk bi zimanekî pir nerm rast e biryar girtine di hemû biryarê wan da sê tiştê esasî hene yek ji wan mesela Kıbrıs e yek ji wan mesela rojhilata Behra Spî ye ew jî hinekî girêdayî mesela Kıbrısê ye mesela Sîya jî mesela demokrasî mafê mirovî azadiya çapemenî xwe rêxistinkirí û azadiya xwe îfadekirin evana girêdayî têkildariya Tirkiye di operasyonên eskerî lê rojhilata navîn e di hemû pirsa da pirsa herî nerm mesela mülteciya ye mesela mülteciyên Sûriyeyê ew jî biryar ne tenê li ser Tirkiye alîkariya Yekîtiya Ewropa ji bo Tirkiye ji bo Lubnanê ji bo Iraqê ji bo Ürdünê di yek maddeyekî da hatiye girtin aşkere ye ku dewletên Ewropî ewkekî mülteciya nikarin hilbigirin û naxwazin hilbigirin û gelek faktör hene yani Yekîtiya Ewropa ne tiştekî homojen e ji 28 dewletên cuda pêk tê
دولتکی وکی مجاریستان کو جالی اورمان به تیب ریوبرین بخو پیشبری تدبیرین کو یکتی اروپای دخوازه لنبر وان بگره جبر هن بریاری وان لسر شکل جیانی البجارتنا جنسی و امزان تشتیدن و پرسین دموکراسی خواه ایفاده کرنی مجاریستان اندام یکتی اروپاییه لوما بریارین کو لسر ترکیه تینگرتن دیوه مرف اوسا بنرخینه آلمانیا یک پارتنری اقتصادی و askeri و siyasi ya Türkiye heri nezike و Almanya da aynı vakti da denav yekiti Avrupa'yı da hezeki tayin kare taybeti piştiku İngiltere yekiti Avrupa'yı derketiye noha hem jari hecmar bu lüvür yani de konseya yekiti Avrupa'yı da gerek biryar jari devlet abi be deng تيجرتن لرولا parlamentoya Avrupa'ya heye ko lugora nüfusa her velati lüvederi temsil dibin evana yani van tişta deve merv per bir detay hesabı kul serbeke yek tişte ko Türkiye lehevi dikir peymana gümrüge benu kirin de madda sisiya da ne yani madda sisiya liser Türkiye de madda 16 ya van biryara da liser yekit liser nukirna peymana gümrüge vanite gotin ko yani komiteki tekniki hatiye evkirin ko liser nuk yani şerti nukirne ye peymana gümrüge jinu ve lebnere yani kastamen jiban evka yani yek bir yek wan maddeye marif kare bir detay şuru bebke yani Türkiye yekti Avrupa jera dibêje ku tu divê herî hewşaqe paqij bikî tu divê herî mesela Kıbrıs'ı çareser bikî tu divê herî peywendiyê nav xwe a pirsên demokrasiyê çareser bikî tu divê destdirêjiyayiya li herêmê li welatên din nekî biryarên yekîtiya Avrupa bi kurtayî evanan e û hiç mesela ku yani jêra dibêjin başlık yani de şertê endametiya da maddeyekî din bekin qet di rojeva yekîtiya Avrupayê da nîne û pirsên yekîtiya Avrupayê ku li ser Türkiye digre jî divê meriv bizanibe Macaristan li gel Türkiye'ye mesela ji bo hin biryara yekdengî lazim e Macaristan'e İtalya niv evke Romanya'ya Polonya'ya Polonya endame nabera Polonya û yekîtiya Avrupayê da hem de mesela parvekirina alîkariyên merkezî yekîtiya Avrupayê da hem mesela pirsên demokrasiyê da mesela li wir jî mesela Kürtler jî heye Polonya ew dike yekîtiya Avrupa wek dezgeh li dije lê hin biryar ji ber strûktûra yekîtiya Avrupayê strûktûra biryargirtina yekîtiya Avrupayê da her tim li gor ewkê dernakebe lê tiştê herî mühîm a li ser Türkiye ew e ku yekîtiya Avrupa ji xura muxatabekî muxalîf li Türkiye nabîne wexta yekîtiya Avrupa Türkiye bi tiştekî tehdît dike ji beriya Recep Tayyip Erdoğan muhalefet CHP derdikebe nizanim kî derdikebe dibe hey Avrupa hûn nikarin ayar bidin me loma jî yekîtiya Avrupa yani çarçeva siyaseta navxwe ya Türkiye jî bi qenaeta min li ber çav digire zimanê wan çiqas hişk çiqas tûş ya jî çiqas nerm parîkî jî girêdayî vê rastiyê ye ku ew neteweperestiya
siyaseta etable ya Türkiye baveri nade hêzên demokratik, hêzên pêşberû, hêzên ku dixwazin zorê bidin li ser Türkiye bawerî nade wan loma jî ev jî li gora wî zimanê xwe û tedbîrê xwe li gora wî digirin lê qenaeta min yani vê pirsê min ji destpêkê ve heta ku ji min hatiye min ji nêzîke min xwestiye ez taqîb bikim yani heta ku ev iktidar hebe heta ku yani hinek baweriyekî biçûk be jî ber bi demokrasiyê çûyîn tunebe ne fasilekî nû ji bo endametiya daîmiya Türkiye bedibe û ez nedivê qenaetê dame ku hundirê 2 salê pêş me de peymana gümrükê jî ku ji bo Türkiye mühîm e nêzî sedî 65 ya ticareta xaricî ya Türkiye bi Yekîtiya Ewropayê raye taybetî bi Almanyayê raye û Almanya loma nermtirîn welate ku li hember Türkiye yani 3,5 milyon 4 milyon hemwelatiyên Türkiye li wê derê ye Türkiye li wê derê pir aktif e di hilbijartinên Almanyayê de dikare ew bike Çekbîldan em ê li virê bidin seknandin îja em ê jêkek yani cümle davî ya xwe bêjim yani Türkiye jî Yekîtiya Ewropa de demekî Kürt te nikare yani mesela mülteciya pere dedin carna em Kürt aciz dibin çima pere dedin falan Avrupayı naxwazin ji derbeyî wî ji derbeyî siyaseta mülteciya û perê ku niha jî 3 milyar euro ew kirine ku hûn dilê 2 sala de bidin ji derbeyî wî ji vê civîna ew kê tu tiştekî ku Türkiye jê hêvî bike tune û evana normal de hem carî iktisadî hem carî siyasî hem carî eskerî tedbîrên pir giranin ji bo dewletekî mîna Türkiye. Spas dikim. Ez jî spas Kek Bayram niha ez dixwazim tu di pencera Kurdan da li meselê binêrî wayê Türk dewleta Türk tedî bi Tirkî divên hayal qiriqlirî yani tiştê ku li hêviyê bû çê nebû li gor dilê wana gelo em Kurd li meselê çawa li wê mijarê dinêrin û di derheqê vê civîna Yekîtiya Ewropa û encamên wan biryarên wan da tê çi bîr. Spas dikim carek mesela Kürt yani ev sistema nadewletî ji dûr nine û veqetandî nine divê ew ê meriv bêje ama bûyî vê girêdayî ez ê tûrek bibêjim mijar dî vê mesela Kürt noha yani heta em bêjin dunyayê da du cemserî hebûn du qutubî hebûn yani rojava li ser hebûn meriv dikarê bêje yani yekdeng bûn piştê ev têkçûna Sovyetê da dunyayê da zêde qutub cemserî çêbûn yani zêde serî çêbûn berê rojhelat û rojava bûn berê em bêjin sîstema sosyalîst û kapitalîst bûn ana pirserîtî heye yani êdî Çîn heye êdî Japonya heye êdî Ewropa serê xwe heye heta hêzên wek Tirkiye û İran jî hene yani aktorên herêmî ku îda emperyalîstiyê dikin êdî dewletê mezin ra rexabet dikin ew jî yani rewşekê nû ye pozisyonekê nû ye tabii ez li vir têm nokta Rojava Yekîtiya Ewropayê Yekîtiya Ewropa jî ev demeke ku di nava sergêjiyê de ye yani çend noktan Kekbîldan got mesela İngiltere veqetiya ber bi rojhelat ve firebû wasta ber rojhelat ve firebû endam zêde bûn wasta endam zêde bûn ew ahenga nava Yekîtiya Ewropayê de kêm bû îro mesela Kekbîldan got Polonyayê da û Macaristanê da hikûmetê ku hene eleqa wan û demokrasiyê bi hev ratine ye heta meriv dikarê bêje ku ew jî hema tarza Erdogan siyasetek dimeşinin yani iktidarê otorîterin dijê mafê mirovanin dijê demokrasiyê ne
و yani ji bo civata xwe jî ji bo Yekîtiya Ewropa jî xeter in. Meselekê din jî ev e ku berê Yekîtiya Ewropayê bi Amerîkayê re pir di nava peywendiyê nêzik dabûn. Yani di nava ahengek dabûn li hember Tirkiye, em bêjin li hember Rûsyayê ya jî wekî din. Piştî hatina Trump ev ahengiya nava Amerîka û Ewropayê jî em bêjin têk çû û em bêjin nakokî zêdetir rojava peyda bû. Yani ev ya bo çe dibêjim, ev ya Türkiye ra zemîn çêkir ku destê xwe dirêjê Sûriye bike û li ser Sûriye destê xwe dirêjê Libyayê bike, dest dirêjiyê Akdenîzê bike. Ez hertim ev ya dişibînim mesela Hitler, wata Hitler 1939 da xwest ku Avusturyayê îşgal bike, hem İngiltere hem jî Stalin wê gavê ew destûr dan pê. Paşê Çekoslovakyayê îşgal kir, tabii wan digotin em ê bi vê awayê ew aş bikin. Yani em ê Hitler aş bikin ku zêdetir pêş de neşe. Ama aksê wî ev siyaseta nermok, tavîzkar cesaret da Hitler û êrişê Polonyayê kir bu sebebê şerê dünyayê. Yani Türkiye jî aynı wisa bû. Yani Türkiye ra dengê xwe nekirin çû em bêjin Cerablusê paşê, ewil paşê dengê xwe nekirin çû Afrînê, paşê dengê xwe nekirin çû serê kaniyê wekî din. Li wir dewleta Türkiye hêzê xwe askerî em bêjin teknîk tetbîq kir. Ew kir yani em bêjin li wir wek qadekê tetbîqatê bikar anî û li wir bu wê hêzê, bu wê cesaretê çû Libyayê, bu wê cesaretê çû Akdenîzê. Îro belkî nêzîkî 100,000 milîs ji Sûriye Tirkiye ew kiriye. Peyda kiriye yani ekstra derê artêşa xwe maliyeta wî pir kêm e, em bêjin bi çend quruşan wan dişêne Libyayê, wan dişêne em bêjin Azerbaycanê û sibê du sibê cihê nacî dikarê bikarbîne. Yani Türkiye min xwast ew ê bêjim ji vê belavbûniya ji vê sergêjiya Rojava Yekîtiya Ewropa û Amerîka pir îstîfade kir. Adinan serî de mesela ez vê pêvajeyê not û nihan da dişopînim mesela endametiya Türkiye Yekîtiya Ewropayê. Serî de herkes zanî ku Ewropa Türkiye naka endam. Ji ber nüfusa wî, ji ber em bêjin aliyê rengî wî civakî, aliyê wî jeostratejîk ama dixwazin wî li binê kontrola xwe da bigirin. Yani berderî bigirin. Bila dûr jî neşe, bila neyê neva malê jî. Yani heta ana siyaseta Yekîtiya Ewropayê ew bûn. Ji bo wê Tirkiye jî tucar niyeta wî esasî tune bûn. Tirkiye jî dixwaze aliyê aborî ve ji Yekîtiya Ewropayê îstîfade bike. Mesela çend caran hûn zanin Erdogan got ku em ne bi krîterê Kopenhagê, em ê krîterê Ankara'yê biçin Ewropayê. Ev jî mana ew e ku ez godariya krîterê Yekîtiya Ewropayê nakim. Godariya krîterê demokrasiyê nakim. Yani peywendiyê Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê ne pir em bêjin li ser prensîbanin daha pir li ser menfaetê stratejîk in. Türkiye dixwaze Yekîtiya Ewropayê îstîfade bike, îro Almanya ticareta Türkiye nîvî zêdetir bi Almanyayê re ye. Ewropa jî wek tampon dixwaze Türkiye bikarbîne. Berê mesela NATOyê jî Yekîtiya Ewropayê jî Türkiye wek qereqolek dixwestin li hember Sovyetê bikarbînin. Piştî ku sîstema Sovyetê ji xeteriyê derket, ana dî Rojava dixwaze Türkiye li hember em bêjin pêla em bêjin radîkal İslamê û pêla koçberiyê bikarbîne. Ji bo wî işte mesela te wekî we jî got 3 milyar dolar vexetandine daha berê gelek alîkariyê Tirkiyeyê kirin. Yani wisa Tirkiye bi gotinê kurmancî dibêjin pişo dikin, binê kontrolê de dikirin. Li vir ez dixwazim tiştek din jî bêjim. Tabii piştê hatina Biden wê çi bibe em hêna tam nizanin. Ez ê bîdarim ku ev leha Kurdan da be. Belkî hatina Biden tesîr li ser Ewropayê bike ku ew jî birêk û pêk li hember Tirkiye helwestekê baş bistînin. Yani wek min got Yekîtiya Ewropa heta îro jî ev deh salê paşîn li hember Tirkiye helwestekê
ciddi ku yani tesir لسر Türkiye bike bikarbe siyaseta Türkiye bigorine ne meşandiye jiber ku ev nava xoda dinava sergejiye de. Mesela Rusya'da veki hevna fikrin, mesela Çin'de veki hevna fikrin, u mesela Türkiye'de veki hevna fikrin. Tişti ku ana tabi edi tehdit hat noktekçi bun. Mesela bala ve bikşine mesela demokrasiya Türkiye ne bun? Mesela Libya, mesela Akdeniz'e bun. Lüver Macron sinorji Türkiye Raşyan kışan. Lüver Avrupa'yı bir tundi ve aşkara peşiya Türkiye sinor kışandın. O ana Türkiye zoret Türkiye ku mesela yek biryara parlamentoya Avrupa'yı ewe ku emi hez xweyn resmi û milî ji Libyayê bikişînin Türkiye reaksiyonê kemezin li hember vê biryara ew kê nîşanda. Ew gemiyê boy lêkolînê boy petrolê ku gazê sondajê Türkiye sendbûn li ser zixtê Fransayê Avrupayê ana Türkiye wan paş vekişan lîmanan. Lê hêna jî Sûriyê pêşiya Türkiye negirtine yan jî helwestekî wan ê wisa rêk û pêk tune ye. Bi Kurdî em bixwe mesela ez ya jî Partiya Sosyalîst a Kurdistanê salan e em dixwazin Türkiye pêwendiyê wî Avrupayê baş bibe. Tabii şertê ku li gor normal be ev nêzîkayê ne ku li gor menfaatê be. Eger Türkiye kriterê Kopenhagê cî bike mesela demokrasiyê da mesela kêmnedîtewan da mesela em bêjin hukûqa navdewletî da gavan babije serçavan em eviya dixwazin. Lê eger Türkiye pişta xwe bide Avrupayê û êrişê Kurdan bike yan jî demokrasiyê ku heye li Türkiye ew jî rake ev tiştekî xeter e. Yani divê em her tim vê pêvajoyê taqîb bikin em dewletê raya giştiya Avrupayê bi taybetî bala wan bikişînin ku Türkiye dixwaze van pêwendiyê Türkiye û Yekîtiya Avrupayê îstîsmar bike ji bo bi taybetî jî îxtidara an heye divê meselê de raya giştî jî hikûmet jî baldar bin nekevin dehfka Erdogan û fırsat nedin ku ev îxtidar ji van pêwendiyan xwînekê nû teze bike û li ser Türkiye bimîne. Yani bi kurtî ez wisa bêjim ev pêvajoyekê Tirkî dibêjin gerilimlî ye yani wisa pêvajoyekê riyekê rasta nameşe Türkiye problemê xwe ye Yekîtiya Avrupa problemê xwe ye her du alî jî hev îdare dikin dibin tînin tiştek car diye bêjim belkî divê meselê de hatina Biden da hêvî heye ku Rojava mesela Türkiye'de êdî yekdeng be yani Türkiye êdî nikare be wan îstîsmar bike. Yani Amerika ile hember em bêjin Avrupa ile hember Rusya ile hember Amerika'ya ew fırsat ve ihtimale ku destê Türkiye derkeve ev jî baş e wê gavê Türkiye zêdetir wê em bêjin vegerê nava qalkê xwe yan jî were sînor kirin. Belê gelek spas. Ez dixwazim e jî kekbîldan dengê te girtiye. Te tiştek got? Mixwast min got li ber têbîniyekî pir biçûk du cümle ez karim e Keremke bırak Kürt ve yani hemû tiştek ku kek bayram mesela peywendiyên Yekîtiya Avrupa û Türkiye û di wê çarçevê de mesela Amerika û Türkiye esas Yekîtiya Avrupa li hêviya siyaseta Biden jî sekinî û li wir NATO jî faktorekî din e yani beriya ew kê civîna zîrveya NATOyê jî hebû. Yani yek problemê esasî bi qenaeta min ji bo Amerîkayê jî ji bo Yekîtiya Awropayê jî ew e ku hem ji alî Kurda hem ji alî muxalefeta Tirkiye ve ew nizanin gelo niha Yekîtiya Awropa li gora daxwazên PKK, li gora daxwazên PSK, li gora daxwazên Pakê, li gora daxwazên PDK, li gora daxwazên KKP, li gora Yekîtî ya Niştimanî Kurdistan li gora kî siyasetekî bimeşîne. Yek faktörê herî mühîm ku siyaseta wan wekî ku kek bayram jî anî ziman nerm e, nezelal e û Tirkiye ji vê yekê îstîfade dike tunebûna alternatîf a yekgirtî çi muxalefeta Tirkiye wekî dewlet çi jî tevgera neteweyî û demokratîk ya Kurdistanê li her
çar perçeyi Kurdistan'a vakta Rojava'yı emek bıkın ve işte belki em bikarın Rojava o başvuru Kurdistan'a bu yerin vandara belki em bikarın evya mesela az tecrübe huye şahsi به سیاستمدار سویدیا را و یعنی دوست کردای اروپی را و به تجربه خو یه هوارین خو یه ولاتین دن اروپای درجا براسی پر زرال دکارم مشاهده بکم دکارم ببینم هر وشا تشتین کو دوان پرسادا ده چاپمنیا وان ولاتان تین مناقشه کرد سپاس بله سپاس نها از خوازم تشت از دوی مسئله دا بیشم لی ترکیه ده در دورا 4 میلیون کوچبر هنه جویان نزه 3 میلیون و 700 هزاری سوریه نه 300 هزار جی عراقی نه ایرانی نه افغانی نه هند ولاتین افریقای نه افانا نه و در روشک پر خراب ده دجی و راست مرفتکاره بیجه ترکیه و سرمایه ترکیه وان وک ام بیجن به اجرتک پر ارزان وان ددن خبتاندن اویانه لبرچابه پر راحت دیدن مثلا دنیجی ترکیه لیبیا چه بو؟ ترکیه ده اصل خدا تشتکی پر مهم دخواست که اوروپا آلیکاری بده ترکیه دواره آبوری دا و ترکیه و اوروپا به هم را پروژه که قاشو کل روژاوای کردستانه باجار و باجارو کان آوا بکن و بام پانبران ببن لوره بجیب اساس هدف ترکیه یک جیجی افو لبله اوروپا دوی واری داشت خو یک کلمه که جایب نکرد بتنه باسا 3 میلیار و نیف دلار herhalde dolar bu ne euro bu kır o ve alikari reservi xabtin kavi alikariye bidin Türkiye uç kasın nizamçı basa vikir hev az hevidarım ko yekitiya Avrupa به آواکی دموکراتیک تبگره مافه ملت کرد دموکراتیک نتوایی د جوین خدا ایدی بین زمان اره امکمن اره جعال مدت شتکو ام بکن گلک هندکن لی هیویا من اوه کو اوروپا به ام بیجن لگوری پرنسیب نابنتوی مافه مروان تبگره و مافه ملت کردجی ناس که جوی بونه هدی تکه ناب لبکی از وساد بیجم بره ام درباسی مجارا خوی ددیا ببین نفر دریج کرد مجارا می ددیا اودیا بازرگانی پیش اساسی دیاربکر سروکی و محمد قایا در روزنامه که دا پیرا آخافتن اوکک کربون اویجی وقت داخیانی کی دابوان گوتبو که دنا باجارن ترکیه آناتولیای و کردستان دا زیده جدایی یک مزن درکتیه هم دا آلی آبوری دا و دا گلک تشتان دا ونه daha زیده بحث بکن کک bayram اینجا امشتر دست بکن کرم که ته چه بیجی وقتا جمهوریت آوا بو حتی ایرو اره مزانه بو حتی امی بحث بکن رزدار محمد امین بوزارسلان doğunun sorunları nüvisandı bu nevsa جوه دمه دا افتشتین خبردان لبله مالاوی آوا محمد قایا دیسا آنی زمان و راستیه کرناوا چاوه ملت ترک او هانی بیرامه کرداجی که حنیفی و mesela tabi mesele ki İro'nun ne tabi İro belki marifet kare beje katmanı nu peyda bune ser jiyana Kurdistan'e Aboriya Kurdistan'e em bejen jiyana civaki em neçin cumhuriyeti ji ev bir 30 sale davi mesela şar esasen marifet kare
دوی پرسپکتیفه دا مثلا آبوریا کردستان و جیانا کردستان مزکه yani gotine ki giştiye dibêjin cî ku şer hebe aborî tune ye cî ku tirs hebe sermaye tune ye cî ku sermaye tune be xwel wir em bêjin yatırımcî nabe tiştekî nû jî nabe yani ev tiştekî nû ne salan berê rapor hatin bela kirin ku em bêjin 3 milyon 4 milyon gund hatin vala kirin îro belkî hûn zanin yani ew jî takip dikim îro mesela tu bişî em bêjin qesebê Kurdistanê de tu pez nikarî bibînî halbûkî Kurdistan ciyê pez xwedîkirinê ye berê bi milyonan em bêjin pez hatin xwedîkirin îro tu çî tu goşt Sînê goşt ji İstanbul tê em bêjin Farqînê Licê yan jî Wanê yan jî Agrê yani ji ber ku li wir ew pez xwedîkirin dewar xwedîkirin mir yani ew bi nigehekê aboriyê bûn ew mir gund vala bûn ew yani însanê ku kar dikirin em bêjin xebat dikirin axê bi kar daniyan em bêjin jiyanê li ser piyan değiştin ew ket ew em bêjin îsan bar kirin çûn metropolan li wir perîşan bûn yani krizê xwe bi xwe re birin metropolan birin Ankara İstanbul filan yani em meselekî nû ne yani salan e ku ev Tirkiye dibêjin beyîn göçü yani em bêjin koça mejî koça însanê kalîte em bêjin ku sermayeyê herî mühim ji para jî mühimtir sermaye mühimtir mejî ye ew Kurdistanê de nikare bimîne yani nemaye ew roj bi roj ber bi metropola ve çişe yani devlet siyaseta devletê ew e Kurdan bi çend aliyan ve terbiye bike ne bi şerê çekdarî ne bi em bêjin zextên siyasî ne bi hefsê û em bêjin îşkence bi aboriyê bi aliyê em bêjin zextên civakî bi zextên psikolojik bi her awayê dixwaze pelûbaskê Kurdan bişkîne taqeta wan bişkîne hêbiya wan bişkîne mesela em zanin sê çar salê paşîn mesela piştê qaşo ev darbaya hewldana darbaya FETÖ yani 100,000 insan rişkar hatin avêtin yani memur reben emî mêrûjin bi hev re hatin avêtin yani wisa perîşaniyek heye ku dünyayê de natê dîtin mesela her tim ez behs dikim ana tu rewşa Kurdan ya ana û dema kenan evren wata tu qiyas bikî ana rewşa Kurdan ya dema evren yani 12 îlonê jî xirabtir e mesela 12 îlonê da em bêjin îşkence hebûn tade hebûn zulm hebûn ama nayê ku dest bidin ser malê yekê yan jî ji bo ku yek hundir da xanima wî jî ji kar babêjin yan jî dest bidin ser malê babê wî pirayê wî malbata wî wan bi van nan û avê terbiye bikin yani rewşekê pir hedê xwe zor û zehmet e serdan jî mesela koronayê çendek berê raporek hebûn ana destê min da ne mesela em zanin ku mesela koronayê seranserê dunyayê tesîrê xwe negatif çêbû Tirkiye jî tabii belkî li gor Ewropayê em bêje derecek zêdetir tesîrê xwe çêbû Kurdistanê du qat sê qat zêdetir çêbû yani însanê ku bi yewmiyet dixebitin bêkarman esnafê ku em bêjin biçûkin karê wan hat girtin bêkarman ev dema hendek û virdatir 2000 esnaf Diyarbekir tikanê xwe girtiye tikanê derabê xwe girtine ji ber vê şerê ewkê şerê hendekan tiştekê din mesela ez zanim ew çend deriyê ewkê hene bi İranê ra ticaret bo bazirganiyê ew çend salin girtîne deriyê Xaburê berê mesela ji bo herêmê ciyê bên dayînê bûn yani de milyar dolar Türkiye Kurdistanê ra ticaret dikirin û pastekê mezin jî para em bêjin tacir û bazirganê Kurd bûn ev demeke ku yani hem abluxaya devletê ya li ser Kurdistanê hem giştî direk yan em direk aboriyê ber bi xirabiyê ve birin ji bo wê yekî yani bi çend aliyan ve civata Kurd tixnefes ku yani hewce nake ku em bajarê Kurdan û Tirkan qiyas bikin ew qiyas xwe qebûl nake yani ew pir nakokekê kûr heye pir farqiyekê kûr heye yani ew
بحد وحسابه تركيا داجي تابي او ناكوكي يعني ايرو مثلا سرمایه تركيا صدي بينجه اسطنبول و قوجالي دا جفيايه اما جارجي ام بيجن ايرو وتاتو باجاري كردان قياس بكي روجابا اوي كدن مزتكن لكردستان تشتكيدن اي تشتكيدن جي بيجم بمساله قردم مثلا اوكي نمونه بيجم مثلا قيومان يعني ابجي تشتكي مهمه جبو ابوريه يعني ايرو قيومي كو هاتنا كردستاني تشتي جبو جوات ناكن در ديوان جبو كو سبيدوس بالبجارتن جيننا وزانكو ام بيجن وظيفه دمكيه جي يعني حسابي پاشروج ناکن نبیجن کو ام خدمت بکن ام 2 سال 3 سال پاش جوانا رای بستینن یاجی از ببم لبرتشتک حساب وقت مامور کارت کن ایرو مثلا اون زانن belki yani از belki takip nakim ama mesela kare şaredariyen Kurdistan'ı emmi dedin em bejin devlemendin Rojava şirketin uyarı Türkan yani Liber kar nadin şirketi Kurdan yani embejin vasıtayı Kurdan embejin taciri Kurdan Türkçen Lur embejin Kocaliyetinin nizam Konya'yetinin emi danışmanı wan emi mühendisi wan ev kayyuman o şirketi ki bu işi düzgün wan jüyetinin yani her alive nava dor pe çandine ki usta zakte grandayı abori ev İran'ın o hatta ravşi aramne ve ihtimaltine ku yani Ali Abori da jiroş baş mı? Bele. Spas keko. Kekvildan naha Mehmet Kaya dema bast ke dveje ku sermaye derve ev xateriya heri mazine sermaye derve o mejiyen peşketi yani insanın spor insanın jihati ev tev دربن دچن آل آناتولیای حتی کج دست وان به انسان ناست که منه دست وان به خوازن هرن اروپا و امریکا ورده هرن ایجا اویان براستی قطری یک مزن لسر باکور کردستانیه هر تشتت لگور ام بیجن نورمالیزت تشتک تنه her tişt anormale, abori jî anormale. O fakîrî jî birastî pir hejarî pir zêde biye. Haya ew wisa digotin pêşiye me haya têra ji birçiya tune lê belê gelek îdî birçî hene. Li van bajarên me yê Bakurê Kurdistanê. Belê tê çi bêjî. دنگه خوبه که کو دنگه خوبه که بوره که حنیفی جارا کی سپاس کم که yani kek bayram gelek aliye mesele jgo evkir yani te pırsa xuda de daviye de evkir yani sermaye drave insan draven inmek bere bu de Türkiye begişti ez varım ev Özer Sencer lekorniyeki çekiri bu sadi hafta pence civanın le Türkiye begişti tabi Kürtçi tedene Türkçe tedene duhazın istikbara xo peşeroja xo le derbeyi Türkiye tayin bikin lo marji duhazın Türkiye hatta biya münakaşaki daimi ya Türkiye noa az ve mesele deyn maliye ki noa de beyana kek Mehmet Kaya da rakam yani rakam tiştin berbiçavın tiştin konkretin nuha çar bajarı heri belengaz ku liser xaneye hatiniye wan salane 15000 liraya eviya mehed ke 1200 lira wane muşe جالي بليسة وحكارية موش بليسة وحكارية يعني لقورا ليكونيك وشكرنا انه على بير دو تشت اساسيه انا
علم اقتصادی جه yani tu liberal bigri tu ev navin bigri ev yani teoriyin iktisadi li her derî dibêje ku sermaye evlekarî dixwaze. Yani tu herî Adam Smith jî lê binêrî, tu bey Marx jî lê binêrî, tu yani iktisatçiyên dema nû ya îro jî lê binêrî ewleyî bingeha ewleyî lê şertên ewleyî jî yani iktisatçiyên ji hemû warên îdeolojîk wê tiştê didin pêş. Ewleyî jî ew e ku divê welatekî demokratîk be, însan divê xwe îfade bikin, însan divê xwe bikaribin birêxistin bikin. Ancak bi wî awayî kare iktisad pêş vebişe, welat aboriya welat pêş vebişe. Ê baş e niha tiştê ku li Kurdistanê bi gelek faktorên nû yani korona tiştekî salekî ye. Yani iktisada welatekî hundirê salekî de xirab nabe. Pir dema koronayê ev ya xirabtir kiriye. Ev ya em bêjin sedî yek, sedî du, sedî sê nîsbet ew iktisatçî ji me teva çêtir zanin kare xirabtir bike. Niha mesela divê me re lê binêre Diyarbekir bajarekî nêzî 2 milyon e. Li Diyarbekir istixdam yani kesê ku di sanayiyê de dixebitin sedî çendê nüfusa Türkiye nüfusa Diyarbekir'e. Hilberîn çi ye? Sektora xizmetê tu bigirî, sektora xizmetê a dewletê heye, sektora xizmetê a dewletê ji polîsê wan bigire, heta memûrê wan ji bekçiyê wan bigire, heta nizanim çi sedî çendê nüfusê ye, ev pere ji ku derê tê? Ji yani nav xizmetê de tabii mamoste hene, yani hemû xizmetên civakî. Zîraetê bigire, tê bîra min di zaroktiyê min de salên şêstî her du kalê min gundê me nêzî Qulpê her du jî yani tê bîra min zaroktiyê de 6 salî, 7 salî, 10 salî ji Licê û Diyarbekir mala me li wan de rabû em ez tatilê de hertim diçûm gund keriyên pez û yani ew kê dewera derdiket ji gund bi seda bi hezara bû yani. Her du kalê min nîvê debara xwe, nîvê îdara xwe ji xwedîkirina pez dikirin. Niha her du gundê me de jî yani ji 5 salî xorttir însan hema bêje nemaye yên mane jî alaka wan bi zîraet û bi xwedîkirina heywan û îdara xwe li ser wan tişta kirinê nemane. Bana bi tevayî çi ne? Bi qenaeta min yani siyaseta kolonyalizmê tiştekî taybetî ji alî aborî ve tiştekî wisa yekalî nîne û bi yek carê xelas nabe. Peyvajoyekî dûr û dirêj e. Niha wexta li Kurdistanê sarayî tune be yani hemû hatiniyên bin erd û dewlemendiyên ser erdê Kurdistanê nikaribin ji alî Kurda û ji bo Kurdistanê ji bo bajarên Kurdistanê bikaribin bên bikar anîn bêguman ew ê feqîrî, belengazî ew ê zêdetir bibe û li ser vîya şerekî ku Kurd ew jî pirsekî din e. Girêdayî PKK û tiştê dinin yani tenê mesela xendeka bi serê xwe bûyerekî pir girîng e ku yani 200-300 hezar însan tenê 2015-2016 ji Kurdistanê mecbûr wan derketin ew sermiyana te ya însanî wexta ji wê derê derket aboriya te harmoniya te ya civakî û pêşketina te disekine.
disakine jiyan tişteki dinamike tu faktörün dinamik ya civatê dûr bixî ew li jiyê xwe disekine yani civatekî dibe sekinandî li ciyê xwe sekinî û li wê derê ji alî îqtisadî jî ji alî dewlemendî jî tu tişt namîne ez kêfxweşim ku yani rêxistinên yani bi vî awayî karsaz û sermiya û ew Kurdistanê bala xwe didin van tişta û dixwazin hêvîdarim ku ew li welatê xwe li sermaya xwe li hebûnên xwe zêdetir xwedî derkevin û her kesî piştgiriya wan bike ku li Kurdistanê hilberîn hebe, prodüksiyon hebe tedbîrên wê tiştê bên ew kirin ew alîkariyên ku tên kirin ne ji bo tembeliya xelkê be eger li beriya Mêrdînê ji ber yani beriya Mêrdînê tenê qasê Hollanda ye Hollanda firingiya difroşe heta Swêdê heta Tirkiye jî lê beriya ya jî beriya Heranê li wê derê yani PAK û PSK û rêxistinên civakî êdin kampanyayê ew kê vekiribûn dedaşe ez bawerim yani çi felaket tîne ser gundiyên ku dixwazin ji xwe zîraetê bikin yani perê ku ji wê derê qezanc dikin nikarin perê elektrîka çavkaniyê ku avê ew derxin bidin ew elektrîk ji ku derê tê ji yani baraja Atatürk ji Kurdistanê tê nîvê wî dere ku derê bi çi awayî bikartînin evana tev yani pûzel yani perçeyên cuda yên siyaseta îqtisadî ya kolonyalîzmê ye yani hebûnên welatê me hem sermiyana însanî hem sermiyana dewlemendiya bin erd û ser erdê bikar bînin lê di aynî wextê de însanên wê derê mecbûr bikin ku yani ji bo îdara xwe ji bo debara xwe welatê xwe terk bikin û herin tabî ew tişt êdî li metropolê li welatên din dibe tiştekî sosyolojîk dibe li ser bê lêkolan ne tenê pirsekî siyasî ye yani van roja mesela ew jî di rojeva me de heye yani sibê duşbe yani Kurd ji alî siyasî de xurt bibin gelo Kurdên İzmirê, İstanbulê, Antalyayê, Mêrsînê, Konyayê, Manîsayê ew ê çi bikin ew ê çawa bikin ew ê dîsa li bir yek kes derket çû keçikekî 22 salî kuşt û yani diya xulasayê meseleye û ji bo tevgera Kurd pir muhîm e û hêvîdarim rêxistinên wekî yani oda karsaz û sermiyedarên ew kê li ser van pirsa zêdetir serê xwe bêşînin lê dibe ji gotinên xwe yani tasarruf nekin ev siyasetekî kolonyalîzmê ye ew şerê ku li wê derê tê meşandin yani Swêdiyekî dikare bê wê derê li Diyarbekir hem zîraat bike hem karê elektrîkê bike ya jî tiştên din bike lê heta ku li wê derê şer hebe kes naçe û Kurd jî sermiyadarên Kurd bi xwe li Kurdistanê gelek jara naxwazin ew bikin perê xwe razînin li wê derê tişta bikin ji bo ew jî zanin ku ew tişt tu garantiyekî wê tune ye û tabî van roja van 2-3 salê dawî ji bo Tirkiye bigiştî jî meseleya wisa ye yani muxalefeta Tirkiye jî ê ku yani wezîriya aborî ya Tirkiye kiriye Elî Babacan radibe rûdinê ne tenê ew hemû kes dibêjin
yani sermiyana dünyayı baveri bi Türkiye nayne. Baveri bi sistema Türkiye nayne. Lomajı ve Türkiye fakirdi ve Kurdistan secara fakirdi ve. Spas. Eci spas dikim. Naha ez jî dixwazim de kelime bêjim. Mesele çawa zanî. Wexta li welatekî ewlekarî ewlehî tune ve ew welat dalê aborî da têk diçe pêş de naçe. Wexta li welatekî demokrasî tune ve ew welat dîsa pêş de naçe. Ji şertê pêşveçûnê demokrasiye ewlekarî û perwerdeye û filan û bêvan e. İcar hêviya me ku milletê Kurd li welatê xwe li ser axa xwe xwe bi xwe îdare bike, ewlehiya xwe û demokrasiyek pêşketî pêk bîne û di alê aborî de jî pêş bikeve. Ew gencên me yî ku çûne li wan kuç û kolanên Anadolê Rojavayê Tirkiyê ku bi en karê giran kîjanin ketine stiyê wan ji bo ku debara xwe bikin dev ji dê û bavê xwe berdane dê û bavê wan di gunda da mane îndî li gunda mast jî tune mast jî mastê hazir distînin mastê fabrikasyon distînin mixabin milletê me ketiye wî halî hêvîdarim ku em wek rewşenbîr û siyasetmedarên Kurda em ji bo viyanê em zêde em enerjîke mezin em tev bigerin û em ev vî milletê xwe xelas bikin. Belê em derbasî mijara xwe sisiya bibin aloziya navbera PKK û Herêma Kurdistanê. Wek ku tê zanîn Tirkiye di van demên dawî da operasyonên berfireh li wîya lî sînor li di nav axa Baçûrê Kurdistanê da pêk tîne li hember PKK şer di nava wan da dertê PKK baş ve dikişe Tirkiye wîrê distîne li wîrê karakolan ava dike baregehên leşkerî ava dike rê çê dike heta daristanên wan ya dişewitîne ya jî qir dike û tîne îca li vîyarî jî difiroşe Kurda. Dîsa li wîrê PKK wexta ku baş ve diçe tabî ew pêşbergehên car rûbirûyê hev dibin o di navbera wan da jî alozî dertê. Em zanin ku hin rayedarên sivîl ên Herêma Kurdistanê şehîd ketin û pêşmerge jî şehîd ketin. 6 bicîkî, 1 bicîkî divan demê paşî da. Dîsa em zanin ku PKK di wan sînoran da, di sînorên navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê da û di ê Rojhilat û Başûrê Kurdistanê da bacê jî însana distîn. Bi sedan gund li wan sînoran vala bûne. Evana tev dibin bar û dikevin stiyê Herêma Kurdistanê. Îca wexta ku Herêma Kurdistanê jî pêşmerge dişîne wê deverê rayedarên PKK dertên dibêjin çi îşê pêşmerge li çiyametî nayê. Îca ez dixwazim tabî di wê navberê da ez dixwazim behsa tiştekî dijî dikim. Îca PKK wexta ku ew 6 pêşmerge şehîd ketin hinek alîgirên PKK heta hinek medya wana gotin ku PKK nekiriye. Lê fermandarekî PKK teslîmî pêşmerge bû, xweradestî wan kir bi rastî o xeber da navan jî got filan kes berpirsê van êrîşane û ev alozî hê jî berdewam e. Wisa çîçekî merid veqê ew kibiye temiriye lê belê ew ê here di Kurda derê meriv nizane belê kek vîldan dora te ye mixabin tê xeber dê ewlê. Dengê xwe veke. Ji bîr dikim ez bi kul her carê jî bîr dikim. Hişkî nabe. Niha
مسئله که من يقول فيها هي بلكي فارقيني جيزان مسئله جاي كانكايا نها مسئله PKK يعني حتى 1993 كو يعني لوي دري لكردستان باشور حكمتك آتانين معرف قاربو بيجكو كردستان هركس سر کار دکه ومزامشه هذا ام دب ج 1993 بردن حتى 2003 ياجي حتى 2005 كو لعراق ايدي يعني بقانون اساسي يا عراقي وبالناس كرنا ناب نتويي وبسهل بجارتين كو هاتنا شكرن لكردستان اراده کی هلبجارتی یا گل کرد کردستان باشور هیه از 1993 برد مالیه کی یعنی دیتنه منی لسر PKK آشکره نه تین زانین yani kim zede 44 sale kanaata min eveku yani PKK ez nabêjim destê min de heta ew tune be tu cara yek nivîsekî min da jî min bi xwe negotiye ku evana ajanê dewletê ne destêm de belge tune tenê gotinên Abdullah Öcalan bi xwe hene ji Yalçın Küçük ra gotiye ji Mahir Şahin ra gotiye kitêbê wî bi xwe ne de ifadeyên İmraliyê de gotine ez bana dirêj dakim hevanê nêja lê 2005 de li Kanûna Esasî ya Iraqê de herêma federal ya Kurdistana Iraqê heye heta 2005 hilbijartina ji xwe çêkiriye piştî wî jî çêkiriye serokê wê heremê heye parlamentoya wê heremê heye حکومتا وی هرمی هیا 8 پارتیین کو د پارلمانت وی دا تمثیل دبن هیا نوها لبر جبو من دو پرس اساسینه PKK به هبونا خو یا عسکری جدر به اراده یا هلبجارتی یا سیاسی یا نتویی یا کردستان باشور هیزکی غیر مشروعه هیزکی غیری کردستانیه هیزکی ده خدمتا دجمنین کردادایه او خودی همو کردستانی ده کارم ببینن نخواه ترکیه جه خودی همو کردستانی دوینه لوما ده بیجه که لبن حدود می سوریه دا نکارن کرد تشتکی آوام کن ایرو دبیجن کو ما yani ما غلطیه کی پر مزن کر ام چما نکتن عراقی کردوی داره دولته کی فدرال یا ناونتوی ناسکری ایه لوما yani از یک وان بویرا دکارن هزار سبب evin evana hertim دکارن به سبب جدا بین izah kirin efendim filan kes şuya ve dere beyvan kes atiye hayran hebuna PKK li Kurdistana hududê Kurdistana başûr gayri meşruye bi vî awayê xwe ya divê ew herin yani li Kurdistana başûr bibin mülteciyên siyasî û gelek hene ji xwe partiyê wan hene eger dixwazin li Kurdistana başûr dava iktidarê bikin desthilatê bikin bira partiyê xwe yê legal ew partiyekî wanê Partiya Demokratîk ya çand tiştekî wanî hebû PDÇK erê bira bikin sersera ser çava bira wekî mültecî bimînin sersera ser çava lê derveyê îradeya siyasî derveyê îradeya hikûmeta Kurdistanê derveyê îradeya parlamentoya Kurdistanê hebûna wan gayri meşruye her welat parêzek her Kurdek welat hez her Kurdek hîsê demokrasî hîsê millî hîsê mirovî pêra heye divê bang li wan bike bang endamên PKK jî bike yani bang endamên PKK alîgirên PKK bike ez zanim ku yani piraniyekî mezin
yani van tiştana vekî karê welatparêzî dizanin lê rastiya mesele ne wisa ye niha de hemû dewleta da eger tu nikaribî terîtoryuma xwe yani hududê xwe biparêzî û di nav hududê te de hin hêz hem li hember te hem li hember cîranê te hin karên şerî bikar bînin hêzên eskerî li wê derê bêlin ev ya dibe sedemê nakokî ew qas basît e û ez viya dîsa bi ısrar dibêjim hadê sersera serçava heta 1993 heta yani Partî Demokratîk Kurdistan bi peymana xwe ya 1983 PKK li wan dirabijî kir Saddam Hüseyin 1988 de navbera 88 û 91 de peymanê wan hene peymanê wan yani Saddam Hüseyin PKK li Kandilê gotinên xwe bînî ser hev xelas dikim yani Saddam Hüseyin wan li wê derî bicîkiye evana tev tamam heyran dewleta Kurda ye ev di wê dewletê da dewletekî federal e lê dewletekî di aynî wextê da de facto wekî dewletekî serbixwe jî dixwaze ew bike lê nakokî navxweyî ji xwe hene ê li Serbiya PKK li Tirkiye dibêje özgür vatandaş li Kurdistana Iraqê şerê hem Kurda dike hem xwedêgiravî şerê Tirka dike ev ya neqebûlbar e û rewşekî wisa jî ji Kurda wê de tir kêrî her kesî tê tenê kêrî Kurda nayê û ji bo vêya jî hemû hêzên demokratîk neteweperwer rizgarîxwaz ê Kurdistana Bakur divê ji serokatiya PKK jî ji endamên PKK jî bixwazin ku ew dev ji van tişta berdin îrada xwe ya hêzê xwe ya eskerî teslîmê Kurdistana rêveberiya siyasî ya neteweyî ya Kurdistana başûr bikin ya na her roj em ê li ser van bûyerên ku netîceyê vê tiştê ye ev ne meşruiyeta hebûna wan e her kesê münaqeşe bike lê tu tiştekî ji wê ji wan münaqeşa dernakeve divê mesela esasî em münaqeşe bikin û mesela esasî bi awayekî hewl bidin ku bê çareserkirin spas dikim Ez jî spas dikim belê kek bayram wek ku kek Mesûd Barzanî got şerê Kurd û Kurd heram e bi rastî şerê Kurd û Kurd ew ê tahribatên pir mezin li her çarperçê Kurdistanê jî bike yanî sivê şer di navbera PKK û pêşmergên Kurdistanê da derê kî neheq li alîkî dinê ez datînim alîkî helbet em ê bêjin tu neheqî tu gere ewiha bikî em ê wî bêjin lê ez behsa tahribatê dikim Rojava jî namîne ew ê li Bakur ew ê miletê Kurd bêje wela em nabin merbişxwe en başî ew ama maweyan bira serê me ciherê Tirka dabin ew ê tesîra xwe neyînî li Rojhilat jî bike başûr jî ez bawerim wê tê kire heştê şebî bi hemû hêza xwe lêviya tiştekî wisa neko derê dewleta Iraqê lêviya tiştekî wisa ne İran tiştekî wisa ne îcar divê ku çi bêkirin ku ev şer derinê yan PKK çi bike û başûr çi bike belê kerem ke Keke Hanîfî yani tabloya ku Kurdistan têda ye tablokê pir talûkê xeternak e Kurdistan federe Kurdistan yani jî Kurdistana federe hêviya sed salî boya Kurdan em zanin yani çend sed hezar qurban ji bo vê prosesê hatine dayîn îro hêviyek li wê heye îro zemînekê azad li wê heye ji bo çar perçeyê Kurdistanê îro ciyê serbilindiyê ye ku em dibêjin li wir perçek axê me azad e û miletê me xwe bi xwe îdare dike lê aliyê din em zanin ku yani çengek perçeyekê welatê me azad bûye
ev devleti cîran û dagirker boy ku wî bifetsînin çengek avda her hewlî dikin yani em zanin mêzekin axa Kurdistanê yani coğrafya Kurdistana başûr sisiyan yekê wî ji kontrola Kurdistanê de nine yani Kerkûkê û Şengalê û Mahmûrê û gelek axîkê yani coğrafyekê mezin ji xwe hêzên Iraqê û Heştê Şavî Îranê dagir kirin yani divê mesela ûkê de piştê Oktobrê 16 Oktobrê PKK axa ku niha destê PKK de ye qasî ku lêkolîn hatine kirin çaran yekê axa Kurdistanê ye hema bêje yani belkî li wir nüfus kêm e ama wek tu nîspeta axê bigirî perçekê mezin e destê kontrola PKK de êmayê destê yani Kurdan da ê ku fiîlî îdare dikin sisyan yekê yani welatê me belkî dehan yek destê Kurdan danîne 15 yek destê Kurdan danîne yani ew jî dixwazin bifetsînin tu zanî yani Tirkiye êrîş dike İran zaxtê dide ser Kurdan jêr da Baasê nû em bêjin şî dixwazin bi çi û bi nan û bi wekî din Kurdan terbiye bikin bifetsînin yani ji bo vê yekî wata ez di vê tabloyê de meselê mêze dikim helwesta PKK yani ji min re pir bêwijdanî tê yani pir ghayrî ahlaqî tê yani li wir çengek ya çengek axa me azad bûye çengek miletê me li wir ji em bêjin tirsê û qetîamê xilas bûne tu ew jî pozê wî de derdixî yani tu ew jî her roj êrişê wî dikî yani ev ya nayê qebûl kirin yani ev ya علاقه وی کردیتیت نه جو بی هلوستا PKK راستی هلوسته که بی‌طالحیه yani bêbextiye yani marın karî wisa bêje tiştekî din jî min çend caran gotiye car dibêjim yani PKK ji hebûna herêma Kurdistanê îstîfade jî dike mesela nexweşê wan birîndarê wan çişin nexweşxanan tedawî dibin em bêjin xwarina xwe çişin bajaran tedarek dikin em bêjin pêwendiyê wan ê Ewropayê li ser hani ev boy ku tiştekî dizînin ez dibêjim li ser Erbîlê tîyaran dişin tên yani ji bo wan jî stareke herêma Kurdistanê îro li wir em bêjin destê hêzekî din dabe acaba PKK karê li wir biştirê karê vê îmkana hereketê manevrayê bibîne yani PKK wata vê siyasetê dimeşîn Tirkî dibêjin bi vir piyêxwe dixe yani tişîwsa yani derê eqilê asisiyan jî tabii mesela aliyekî başûr e tabii yani li wir jî mixabin daha berê jî me got li wir jî yek dengîtinê ye di mesela PKK'da yani henî partî hene ku vê meselê dixwazin wek mesela PKK û KDP destî şam bikin hala bûkî çi eleqa KDP û PKK'ye yani îro Amediyê PKK bi xwe jî pir dixwaze ku meselê bîne ku ev mesele mesela me û KDP mesela axa ku îro PKK têda ye axa KDP'ye gelo îro Amediyê derodora Amediyê çiyayê Metînan axa KDP'ye malê KDP'ye axa Kurdistanê ye li wir hikûmraniyê herêma Kurdistanê heye li wir îrada miletê Kurd heye Kurdê başûrê Kurdistanê heye yani li wir çol nine û li wir malê KDP nine malê Berzanî nine yani ji bo vê yekê yani şaşiyekî aliyekî jî wî jî heye mesela KDP û PKK pekî mesela ewlekariya Duhokê Zaxoyê Amediyê Ewsînor qet yenekê eleqedar nake qet goran eleqedar nake yan ji hikûmeta herêma Kurdistanê ku ew jî şirîkin wan eleqedar nake çira divê meselê de helwestekî müşterek pêk nayînin çira li divê de yekdengî tevra gerin em zanin ku mesela PKK wexta fırsat dibîne aynı Süleymanî da jî dike yani salên berê ez li wir bûm Mam Celal gotin ku hevalê me bi PKK re hevdîtin dikirin vegeriyan PKK êrişê wan kir li wir çend heb pêşmerge yenekê kuşt yani li wir jî yani korîtiyek heye yani dibêjin sankî em zerarê bidin KDP em ê rehet bibin halbuki KDP zayî bibe yenekê jî zayî bibe qedera wan bi heve girêdayê yani yenekê nebe KDP nabe KDP nebe yenekê nabe her du hev temam dikin
لێ ئوسا کۆریتیەک هەیە و ئوسا نێرێنێکێتەنگ هەیە و وێ مەسلەیەکی حیاتی مەسلەی جدی دخوازن لە هەمبەر هەر بکاربینن لە هەمبەر یعنی سیاسەتان ناوخۆیدا بکاربینن یعنی ji bo wê bangewaziya me dibe em ewî bêjin yani Herêma Kurdistanê partî hikûmet afturê siyasî li wir yekdeng bin hevdeng bin li hember PKK jî li hember Tirkiye jî li hember Îranê jî yani wê perçeyê wisa nekin paymal nava Tirkiye û PKK û Îranê û filan pêvan û em jî bakur em divê PKK bixwazin yani te li vir çe safî kiriye tu lûr çitkî yani yani li vir hukmê şerê çekdarî xilas bûye li vir êdî li hember vê teknîka pêşketiya Tirkiye û vê zamanê êdî tu nikarî çiyan da bisitirî qada siyasetê fireye îmkanatê te heye îro 6 milyon Kurd em bêjin paralel a PKK'da em bêjin dengê ortadan HDP tu çira vê îmkanatê bikar tu çûyî te çiyayê Kurdistanê bakur jî berdayê tu çûyî bi ewkêra serê wan teşînê Başûrê Kurdistanê yani em vê divê bangewaziyê zextê zêde bikin raya giştî em zêdetir divê meselê de heşyar bikin em bangê kîtla PKK jî bikin yani wek min got îro qazancê Herêma Kurdistanê dest biçe PKK jî zirar dibîne PKK nikare li wir bisitirê PKK ev îro îmkanatê ku herêmê da bikartîne ew jî onda dike em emî onda dikin yani divê em ji vê siyaseta xelet kor vegerin yani serî da zî PKK vegere û divê meselê da em ısrar bin ez evkê jî rast nabînim meselekî ji bêjim ku yani henê dibêjin QDP çira êrişî nake îro ji xwe dewletê dagirker dixwazin ku ew bikeve zikê he yani ji bo wê yekê êrîşa PKK li ser QDP jî dewlet dixwazin QDP jî êrişî bike çünkü her halûkarda Kurd onda dikin her halûkarda Herêma Kurdistanê onda dike kî êriş dike bila bike ji xwe ew tehamûla Mesûd Barzanî jî ew e ew ka wî bêfiretiya ew jî ew e ew zanê ku lêîskekê mezin heye dezgehekê mezin heye PKK divê meselê de wek em bêjin cet bikartînin wek em bêjin haletê bikartînin ew jî heta destê tê naxwaze bikeve vê dehbike dixwaze vê meselê bi rêyê diyalogê safî bike gelek savî keko mala te ava niha divê ku em bêjin herkes bi exlaq tev bigere yani ew ê peyede ku em tev zanin ku peyede kî ye li ser kê daye ew ê peyede bêje ku yek pêşmergekî roj derbasî viyalî sînorên bibe ew dibe sebebê kuştina wan lê belê ew ê PKK li wîrê bêje çi îşê pêşmerge li Metîna heye ev yanê ehlaqtin nedibîne etîk nîne yani bi gotina modern ne etîk e ev ya îcar çareserî çi ye ya min çareserî divê ku PKK li başûr jî û li bakur jî şer rawestîne bes van gencên me jiyana xwe ji dest din şehîd dikevin dey heb genç diçin hê nikarin eskerekî kûj ab rastiya yani bi keleşa tu nikarî bi drona ra û bi nizanim wan îha û siyaha ra şer bikî êdî teknîk pêş ketiye îndî ew şerê gerîla em bêjin klasîk dema wî derbas bûye û tiştek dijî heye babûkalên me digotin meriv gere li lêviya keysa xwe be ya îro keysa me tin heye yani em baş dizanin ku PKK îro şer bide seknandin ew zexta Tirkiyeyê li ser Rojava pis meşruiyetek wê zexta wî namîne vê gavê li gora xwe meşruiyet kî bi dest xistiye dibêje ku sînorên dibinê xerteriyê dane em sînorê xwe diparêzin PKK li wîre êrişî başûr dike divê PKK li wîre îcar ab rastî divê ku PKK demil dest şer rawestîne ez di wê qenaetê da me belê hema bêje bi vê meselê va jî girêdayî tek bayram di heman demê da dema ku
peşmerge şehit ketin ama pişti wî li Qamişloyê nivîsîngeha Kurdistan 24 ofîsa wan a li Qamişlo hate girtin ji alê asayişa PYD ba û deriyê Sêmalka jî dîsa ji aliyê wan ve hat girtin. Sedemê girtina ofîsa Kurdistan 24 gotin Kurdistan 24 bersûcê nefretê ye. O yani tiştên ecêb dibêjin zanî o ji bo deriyê Sêmalka jî gotin ji ber hin sebebên teknîkî me derî girtiye te ewkekî negotin. Tê çi bêjî divê meselê de keko lê em hinekî dema xwe ew bikarbînin ji ber ku vay saetek û 41 deqê me qediyaye hê em mijara çara dipeyvin hê 5 û 6 maye çar jî hê maye. Belê. Yani bu kurtiye bêjim ew derî bi kîjan aqilî em bi kurtî bêjin keko em bi kurtî bêjin. Belê rastî bernamekê min ê din jî heye ez dixwazim em hesabê wî jî bikin pir dirêj nekin. Ew kir yani bo derî karê aqil nene ji ber ku esasen ew îstîfade dikin. Yani abroqa li ser başûr diye ye ama esasen li ser Rojavayê ye tenê derî ew e pêşxabûr e Sêmelkayê yani li wir hatin çûtin û em bêjin erzaq û îhtiyacê însanî madî tenduristî peyda dibin. Bi çi aqilî kirine nizanim. Qasî ku min xwend mesela hatûçûna mal û ew nekirine yani ew ê qedexe nekirine bi taybetî herhalde bo ku em bêjin aktorê siyasî bo pêşiya wan bigirin hatûçûnê bigirin duê çerçeveda girtine. Yoksa yani ihtiyaca wan zêdetir ji wê derî heye yani nane avê wekî dine yaqite tiştekî nane. Mesela televizyonê jî ew jî bêaqilî ana gelek Kurd li vir mesela Rûdawê 24 rexne dikin dibêjin hûn borazaniya PYD û PKK dikin. Aynen Musab bêjin. Tiştê ecêb e. û di rastiyê de jî yani borazanî em nebêjin belkî peyvekê giran e lê ji wan re dibin tercümanê wan jî dengê wan jî digîşînin raya giştî. Em bêjin meselê problemê wan jî digîşînin raya giştî. Ez di vir de dikarim tiştekî bipirsim keko. Te rojekê dîtiye ku televizyonên PKK tiştek wisa kirine. Belê. Adı wan tiştekî din jî bêjim. Bu rojê min got yani ev ya ihlalkirina mafê mirovan e jî girtina televizyonê ji ber ku dezgeh rahandirê yek dezgehê mühimtirê demokrasiyê ne. Yani bi saya televizyonê, radyonê meriv digîşe agahiyan, zanyariyan û li ser wî meriv biryara xwe dide li ser bûyeran eger ew îmkan destê te werin girtin tu bêpar dibînî bi gihîştina zanyariyan, agahiyan, rastiyan ya çewtiyan ji bo wî jî tu nikarî derheqê meselan da jî ew peyda bikî yani nêrînek pêk bînî. Yani ji vê aliyê de jî mesela qedexekirina dezgehên çapemenî îhlalkirina mafê mirovan e jî. Yani îro tu em bêjin Kurdê Sûriyê bêpar dikî ku em bêjin Kanala 24 em bêjin bûyerê dunyayê herêmê dijî Kurdan leha Kurdan tu temaşe bikî. Yani ev jî neheqîqî mezin bi Kurdî wek min got siyasetekê pir çewt e cem dibêjin korefanî yani cara eger tu gavek bavê jî xesara îştera hebe wisa dibêjin. Yani wan biraderê me wisa tiştan dikin ku aslê yani wexta dixwazin zararê bidin henekî kêtinan zararê didin xwe jî ama heya wan jê tune ye ew ê çawan safî bibe ew jî meselê kêtinan li tabî. Belê kek Vîldan ez ê înca ji te bipirsim. Hêviya Kurda ew bû Kurd milletê Kurd feqîrê me Kurda lêviyê bûn ku başûr û Rojava bigîje hev bibin dewletek bihêz xwe bigînin bara spî û wayê încar derî li hev digirin û wayê nahêlin ku televizyonên wana derbasî nav axayê din bibe tu çi dibêjî ji vîyana? Spas dikim kek Henîfî. Yani berê her tiştî divê em hêviya xwe ji wan tiştê ku te got em nebirin. Ev ê yani
درنگ بجی اوی روزه که اوی چه به لی امانا پروبلم منه که بایرام گلک تشتا او کر از تشتی کو که بایرام باز کرد دوباره ناکم لی دو نمونه از بدم یعنی تبگره کی کو لدجی ایدامه یه بخود دناف خدا ایدامه چه که تو پی باوری اوی تو نه یعنی کس بوی باور ناکه اویا هین سالین هشتی دا فلان براسی وقتا پککه ده کنگراسیسیا دا او کر یعنی دست پیکر اعتباری اعاده اعتبار یعنی اوجی اوی که او بخو قبول کربون یعنی نافدا ایدام کربون هین جوه چاقی با یعنی وقتا مجار نوسا بده بین از ده صحبت دوستا ناف هوارا دا جی و آشکره نویساندی جی از مثال که اوسا دادم و کسی که گازن دا جه آزادیا خواه ایفاده کرنه بکه و او بخود دسترات به و پیشیل آزادیا خواه ایفاده کرنه دبی چارچوه دا گرتنا تلویزیونا 24 و ایدنج خود تنانه یعنی اوی بگره تو معتبریا گوتنه وان نامینه یعنی کره خلقی دنیای وقت آلیکاریا مدکن او انسان نزان نینن او متاقیب دکن وقت ام درن تشتکی جوان دخوازن امریکا دردخن پیشیه ما دبیجن مثلا بیرانی نکی منه پر انترسانه یعنی نوتو سیادا یاشار خایا به بهجت رهاتبو بداری و از جی سروکی فدراسیونی بوم امچون جوینا کی به کمیسیونا پیوندی در و سوئده که یاشار رحمتی بحث او کی کر گلک بحث آگر بستنی کر مها گولانی 1993 پنج پارلمانتر هنه جهر پارلمانت و جهر پارتی سیاسی کو تمثیل دبن ایکو دو کمیتا پشکریا کردا دبون پنج پارلمانتر هبون هموجی برپرسیار کار پیوندی در و ای پارتی خود بون و ناو او که دابون داوی یعنی از جی وکی آلی کاری وان ترجمانی وان فوزی وزندار اغلو جیه بو بهشت افشار فوزی وزندار اغلو یاش ارقایا پر انترسان داویا که یاشار باسکر وزنی فوزی باسکر بهشت باسکر لیزیدتر که یاشار باشا عبدالله اوجران کرد پیوندی خون جام چه فلان داوی بریت اریکسون و گوستاوون اسن یک جه پارتی محافظه کار یک جه پارتی چپ بری خدا نو که یاشار گوتن رزدار یاشار خایا تو سروکی دپی ام عبدالله اوجالان و پیوندی به عبدالله اوجالان جی پر باش زانن ریا شامی جی ام پر باش زانن مدخواست که تو ایرو جمرا دیترین دپه بیجی لبه داره قسمش به مثال چیه یعنی ایرو جی اصایه تو هری کاتی پیره راپورتور یکتی اروپا تو هری جیرا وقتا تشتکی دبیجی او حتی که وی مسئله فهم نکربه بیانه که آلیکاری فران ناده لوما اوان تشتانا جه کار زاروکتی و دتر تشتکینه پیاده هیویدارم که یعنی فهم بکه که دولت یکبوی امریکا جبو چاب کردای رش نل سوریه او متفقی وان فرانسا او آلمانیا انگلتره او جبو که قادا دستراتا روسیا ایران تایبتی روسیا و ایرانی لی هنگشی چینه لی روجراتا نابین سربست نهیلن لوی درینه روژا کو دولت یکبوی امریکا جوی داره درکبه پیاده جی پککه جی یا تسلی لکردستان باشور روژاوا یا تسلیمی روسیای بن یا تسلیم ترکیه بن یا تسلیم سوریه بن ام بیا باشدانن لوما دبی هر گابه کو تی آویتن دبی صدمه وی و نتیجه این وی محتمل لبر چاو بگرن لدی ساجی از بهیوی نینم
أبي هێویدارم ئەمرێ me nifşa me bibîne ku Kurdistana Başûr û Rojava xwe bigîne heta behra spî lê kirinên wisa vê pêvajoyê derengtir dike û kirinên bi vî awayî bi çavê zarokekî normal a 12 salî jî pir basît kirinên nemaqûlin ji bo tevgerekî ku doza azadiya xwe dike. Kesê doza azadiya xwe dike nikare azadiya xelqê gayrî meşrû bike ya jî pêşî lê bige. Gerek spas dikim. Ez jî spas dikim. Ez ê mînakekê ez dixwazim bidim. Heftikî di heftî berê bû herhalde. Li Brükselê alîgirên PKK xwepêşandanekî kirin. Hinek pankart destê wan dabûn. Li ser pankartekî nivîsandibû digo Amerîka, ez ê Tirkî nivîsandibûn, ez ê bi qaydê wan bêjim. Amerîka ve NATO Orta Doğu'dan defo. Sê roberiya wê xwepêşandanê jî bawerke di 18 meha çûyîn dabû. Tam nayê bîra min. Dibe ku ez şaş bûm. Di heman sê roberiya wî jî Mezlûm Ebdî daxuyanîkî da got em naxwazin ku Amerîka hêzê xwe ji Rojavayê Kurdistanê bişin. İcar bavê min hûn çi dikin? Yani Mezlûm Ebdî divê neçin, hûn li wîrê divên herin. Bi rastî evyanê zerarek mezin dide tekoşîna milletê Kurd tevayî. Hêvî dikim ku bi aqilane tev bigerin û ji çewtîtiyên xwe gav paş te bavêjin. Belê niha em hatin mijara xwe pênca qaydê ku gava dinê kek bayram got em bi kurtayî ewkê xwe dibêjin, dîtinên xwe dibêjin. Niha hem Wexfa Mafê Mirovan hem jî Komera Mafê Mirovan raporta dinivîsin. Raportê Mafê Mirovan ku çiqa hatiye bin pêkirin û çi biye û çi nebiye. Min hinek not girtine ez ê hema bi kurtasî ji temaşevanan ra bêjim çi ne tiştê ku di wan raportan da bala meriv dikişîne. Yek, mafê jiyanê li Tirkiye tê binpêkirin. Di 2020 da işte însan hatine kuştin û di şerê navbera wan û PKK da hem ji alê hêzên ewlekariyê hem ji alê militanên PKK ra kuştî çêbûne. Dîsa tiştên balkêş îşkence heye. Dîsa tiştekî balkêş rewşa zîndanan pir xerab e. Lêgerîna çıplak têkirin. Dîsa mafê xwepêşandanê hatiye astenkirin. Ha bîre em bêjin waliyê Wanê, nizanim waliyê Mêrdînê, nizanim waliyê Bîngolê divê me 15 rojê dinê jê qedar hekir. Her bi wî awayî dewam dikin. Dîsa mafê rêxistinbûnê tê binpêkirin. Wek mînak nahêlin îdî partiya ava bikin. Yani Kurd nikarin îdî partiya ava bikin. Dîsa êrişên li ser jina ya bi dehan jin tên kuştin. Hema bêje îdî rojê jinek dijin em xeberên wan a di televizyonan da dibînin ku tên kuştin. O êrişên li ser Kurdan. Herî paşî êrişa li ser teşkîlata HDP ya İzmîrê û ew keça Kurd ku li wîrê xebatkar bû ku hat kuştin. Piştî kuştina wî tiştê balkêş ji ber ku ne mijara vê heftiyê bû lê Dewlet Bahçelî derket di koma parlamenterên xwe da dema ku axaftin kir got ew keç
terörist e. Çima got terörist e zani? Bavê wê got deniz şehîda Kurdistanê tiştek wisa got. Navê Kurdistanê de na xaftina bavê denizda ew demekî pir li zora Bahçeli Efendi çû û wê bertekê şanda. Min got ez li ser viyanê ez hema her yekê ji we çend gotin ji we ew bikin bêhêviya ku Kurd ew bikin waye hindik maye 2 saetê me temam bibin. Belê kekwîldan dora te. Spas Kanepi. Nuha yani vakfa mafê miroviya Türkiye û komela mafê miroviya Türkiye bi rastî ji ava bûna wan be ez nêzik ve takip dikim ha vakfa mafê mirova yaw zonan ji vir Swêdê hat û Swêd bixwe jî bi rêya agahdariya xwe ez endamê wanim jî hemû weşanên wan jî temaşe takip dikim. Sedemekî min ê taybetî birayê min jî yek ji damezrêner û aktif hîn wan tişta takip dike û ew bixwe jî li ser bingeha malûmatên ew kê raporên xwe yê taybetî jî ew dike. Niha yani em zanin wexta AKP bi weadên gelek cuda hat desthilatê sala payîza 2022 û ji payîza 2022 vir de desthilat daye û ew pêvajo yani di aynî wextê de destpêka peywendiyên yekîtiya Tirkiye û Ewropayê bû û dibe bê qebûlkirin ku nêzî 10 salên pêşî yê desthilatdariya ew kê da bi qedeme gav bi gav teada îşkence tiştên wanî kêmtir bûn li Tirkiye bi giştî hinciya ew tişt dikare me re bêje ku bi teqdîra hin rêveberên dewletê memûrên dewletê ya ew kê belkî çê dibû lê bi giştî yani meyl ew bû ku li gora salên notî kêm dibû lê ji yani qasê ku em taqîb dikin û qasê ku di raporên hem wexta mafê mirova û raporên komela mafê mirova li Tirkiye mehane û salane berav dikin de pir diyar e ji 2013 vir de ew tişt dîsa berbijor be dişe. Raporê wanê davî de esas raporê wanê 3 salên davî de peyva sîstematîk nabera 2022-2012 da kêm cara da hat bikaranîn di raporên Yekîtiya Ewropayê da jî peyva sîstematîk işkence û yani kuştinên qisas nediyar failî meçhûl dibên evana da ew kekî kêmbûnê hebû lê van salên dawî taybetî 2013 û 2015 şûn de yani li Tirkiye siyaset rasyonalîteya xwe wenda kiriye. Êdî yani kesên elmên siyasî dixwînin li bê derê carna em sohbet dikin ez ji wan dipirsim dibêm çawa dibe yani tarîfekî siyasetê jî ew e ku divê welatekî meriv bikare pêşbîniyekî bike. Niha mesela li Tirkiye meriv nikare pêşbîniyekî li ser sibê bike. Piştî 2 roja bike. Her tişt li ser derew, li ser tiştên gayrî meşrû, li ser tiştên sextekarî, talan, teada û ew kê siyaset birêve diçe. Yani niha tenê van 3 mehê davî tiştê ku li ser wezîrê daxilî ku ji ewleyiya hemû hemwelatiyê xwe berpirsiyar e. Tiştê ku li ser vî hatine gotin li kîjan dewletê ku jê re dibêjin Mûz Cumhuriyetî yani komara Mûzê ew ji bo hin tiştên qebîle mebîle îdare dikin li wan de re jî çêbûya sadî sed ew ji kar hatibû dûrxistin. Niha mesela ewleyiya
hemû hemwelatiyên Tirkiye di destê yek însanekî derewkar, yek însanekî sextekar, yek însanekî ku yanî ji kuştina hin kesa dikare bê berpirsiyar girtin birêve dişe ev pêveçûn ne tiştekî wisa ku heta da yanî bikaribe bi vîya wayî dewam bike û li wir ez dîsa vedigerim mesela muxalefeta Tirkiyeyê wexta ji derve piştgirî ji bo hêzên demokrasiyê ji bo pirsa demokrasî û mafê mirova tê kirin maalesef beriya Recep Tayyip Erdoğan, Ömer Çelik, Süleyman Soylu ya jî Mevlût Çavuşoğlu beyanekî dide muxalefeta Tirkiye radibe divê hûn nikarin aqil bidin milletê me. Eviya problema esasî ya îro siyaseta bigiştî ya Tirkiye'ye û em Kurd jî yani bêjî nebêjî em di nav dane û ji vê tehdayê herî zêde zirarê dibîne em Kurdin de pirsekî din da me bi Kurtî gotibû kuştina Deniz Poyraz sedemên ku kujer li ser kirinê xwe di çapemeniyê da diyar kir û lê bi xwedî derketina Bahçeli û bêdengiya Süleyman Soylu û Erdoğan pir eşkere diyar dike divê em Kurd di demên pêş de ne ji bo demekî Kurd ve jî lê dema tevgera neteweyî û demokratîk ya Kurdistanê taybetî tevgerekî serxebûn xwaz li Kurdistanê xurt bibe divê em hemwelatiyên xwe milletê xwe yê li İzmîrê jî li İstanbulê jî li Ankara'yê jî li Antalya'yê jî li wan dere jî divê em baş bifikirin ji bo ewka netewperestî tune ye netewperestiyê milletekî wekî Tirk qatil e dikare her kirinên ne însanî pek bîne û divê çarşeveyê da jî bêguman yani piştgirî û alîkariya ev her du dezgehên mafê mirova pir muhîm e ku meriv hem taqîb bike hem jî piştgir be alîkarî wan be. Spas dikim. Belê ez jî spas dikim. Belê Kek Bayram niha raportên mafê mirovan wefa mafê mirovan rastî te xwend îcar di mesela kuştina Deniz Xanda ez dixwazim tu ewkekî bikî yani ger ku Kurda êrişî teşkîlatek AKP, MHP, CHP herçi be partiyekî Tirka bikira û wan bikuşta û polîs biçûna wî ku jerî wexta ku bigirtina gelo wê jê re bigotina abê çünkü ji kujer re polîs digo abê belê tê çi bêjî keko ez beriya wî wisa Kurtî çend tişt bêjim carek ev kekî vîldan baş îzah kir ev pêla em bêjin bêhiqûqî û dijî mafê mirovan ev êrîş û zulm emî siyaseta dewletê ya va 10 salê paşiye bi taybetî jî vê 5-6 salê paşiye yani hefsan de her tim neheqî hebûye her tim zulm hebûye ez tecrübê min hene ama car caran kêm bûye car caran zêde bûye mesela van demê paşîn ez zanim ku zêde bûye kuştinê em bêjin neheqiyê Kurdan weta cî ku operasyona hebe şer û pevçûn hebe şo tu bêjî nebêjî ew neheqî dibin yani tu zanin wanê de du Kurd Elî Xofterê avêtin yek ji wan mir li wir navê wî ana min Şehab bûn çi bûn min ji bîr kir yani ew berdewam in ana zêde bûne yani gor tarza hikûmetê em bêjin siyaseta hikûmetê ya nûha mesela dijî jinan her tim ev kêmnine û berdewam e yani mesela jinan belkî rast bi siyaseta hikûmetê vetire ama
اندرک هیه چرا جبر کو رهبر دولت حکومت به هر گوتنه خو هر پیوی خو ام بیژن شکل دادن جواته جی عینی وقتی ده yani vata em bêjin serok wezîr bije lêxe êbinî wek kuştin fan dike yani û saç xwe wezîfe derdixe. Ji bo vê yekê em mesela Deniz Poyraz aslında tiştekî sürpriz nebûn û aynı wextê de îşareta ew kê yezî îşareta serdemekî xetere jî yani. Yani tamam devlet bi destê askerê xwe polîsê xwe em bêjin cendirme zulm û neheqiyet ke ama وقتا و مثلا هات کته کولانان و ام بیژن به دست اوسا وکی وی قاتل کو او که شهید کروی کچکی رحمت کشت او تی مرحله کدان یعنی شو تیزانی کو دست کنترل دولت دا به ده هزاران میلیسنه و صادات رخصنوان هنه و جبو روجین پیش بنی دست خدا دگرن اوسا eleman çekdar بپرورده yani ev wek mi got nîşanekî xeter e ji bo Kurdan jî û ji bo çûna Tirkiye jî divê meselê da divê Kurd heşyar bin lê ez tiştek bêjim carî tecrübê xwe bê 4-5 salê paşê mesela Kurd mesela denizê da jî û gelek meselan da jî wexta dengekî pir gur tepkî nîşan didin nava civatê da mutlaka tesîra wî çê dibe. پر جاران yani em bêjin hikûmet mecbûr dibin yan em bêjin dawe vedkin yan em bêjin mesela Sêrtê da û polîs keçikê kuşt wî polîsî girtin paşê berdan ama neticê da ev dengê ku sosyal medyayê da jî bê bi awayê din be jî dengê weda derdikevin mutlaka tesîrê xwe çê dibe divê meselê da jî herkes xwedî Deniz Poyrazê derket herkes dijê evkê derket divê êrişê derket reaksiyonê xwe nîşandar ew jî tiştekî baş bûn yani divê em yani bi HDP ra jî ew jî tê da divan meselên wisa giştî da xeterên êrişên li ser Kurdan em bikaribin helwestek pêk bînin baş dibe yani ev meselekê mesela em bêjin tenê rasterast hanê qedera Kurdistanê ne êdî va mesela jiyana rojaneyê 10 milyon Kurd İstanbul û İzmirê rojava da dijîn sibê eger ev êriş zêde bibin êdî va mesela siyasetê jî derdkeve divê mesela milleteke Kurd ku xwe biparêze ji bo vê yekê divê em naberê nexin ku yani ew kî çi dibêje kî çi nabêje heta muhalefeta Tirkiye ra jî divê meriv qise bike ji ber ku tiştê dibêjin biqedînim îro xeter tenê boy Kurdan ne ji bo Tirkan jî yani wediye ku Tirkiye yani cara ewle ku mesela Kılıçdaroğlu ji mirinê xilas kir yani çi bûn ew jî ji siyaseta hikûmetê bûn wê rojê axşener êrişî wî kirin yani belkî em bêjin zirarek bidana wî jî yani îro ev iqtidar bo Tirkan jî bûye tehdît bûye talûkê bûye xeter ji bo vê yekê wê bera dijê vê iqtidarê divê meriv fire bike ku Tirkiye eger karibe yani qenebe ber bi normalizasyonê biçe yani ev jî ji bo Tirkiye îro aciliyetekê pir mühim e divê em ser vê meselê jî serê xwe bêşînin. Belê bihêviya ku siyaseta Kurd bi berpirsiyarî te bigere û ji boî di pêş da milletê Kurd nekeve nav xeteriyên mezin li gor wê berpirsiyariya xwe te bigere. Niha em hatin mijara xwe dawî mijara me dawî rêzdar Mehmed Emîn Bozarslan bi çapkirina cilda çara a ferhenga Kurdî ferhenga xwe qedand li hêviya xwînerên Kurdin kiye rêzdar Mehmed Emîn Bozarslan ji Liceyê teqrîben di 1934 da hatiye dinê ez wisa dizanim li medreseyan xwendiye yani qet dibistan nexwendiye me dibistana seretayî jî nexwendiye lê çûye bûye miftî di nav sîstema dewletê da
لێ جاربجار دەولەت پۆشمانبیە وی جارنا ji wezîfeya wî dûr xistine filan li qulpê û li hênê li meletiyê û li bajarên din jî miftîtî kiriye bi dehan berhem nêwî hene pirtûkê wî hene bi rastî kesayetên mîna Mehmed Emîn Bozarslan kêm di nav miletan da çêdibin Mehmed Emîn Bozarslan jî yek ji wan e divê ku miletê Kurd bi keda wî baş bizanibe û rûmet bide keda wî û mala wî ava ve xwedê jê razî be û ez li ser navê Çarper Medya emrekî dirêj û tenduristiyek baş ji wî re dixwazim. Belê kek bayram tê çi bêjî? Spas dikim. Kek Mehmed Emîn Bozarslan di aynı wextê de pismamê min e jî gundiyê min e jî yani min çavê xwe bûyî vekir ez hêna mekteba seretayî da bûm alfaba wî derketibûn alfaba Kurdî wisa nava zarwan da bela dibûn ji wê destî çûn destekê din wisa gelek bi balkêşî me temaşe dikirin tişopandin mesela peyvek hevûn alfaba wî da digotin nok çûye bajir bûye leblebû vêca devê zarokan dabûn digotin Seyda Mehmed Emîn gotiye nok çûye bajir bûye leblebû mesela lûr peyvek hevûn alfaba wî da digotin ku jiyan xweş e yani peyvekî wisa derbas bûn tabî peyva jiyan derdoralî jî nedatan bikaranîn vêca me digotin ku muftî gotiye jin xweş e دوی اقلیم زاروکی دا tabi. Ama cardî bêjim yani me bi çavê xwe bûyî çavê xwe vekir mesela ez hêna mekteba seretayî da bûm doğunun sorunlarî hebûn kitaba wî mixwend belkî kitaba wî ya ewil bûn Ağalık Şehirlik kitabê wî ewil lûr ez hêna zarok bûm mixwend yani belkî kitabê ewil min wan kitabê doğunun sorunları sata te xweş be belê yani ez wisa bêjim behr em bêjin xezîneyê ji bo Kurdan rastî jî şanseke ji bo Kurdan em minnetdarî wî ne gelek karê wî gelek xebatê wî giranbuha hene yani vergera Memûzînê vergera Şerefnamê gelek em bêjin Mehabat Cumhuriyetê wî em bêjin pêşkêşê Dîroka Merwaniyan Dîroka Mervaniyan belê yani gelek karê wî giranbuha hene ev salên paşî tabî Swêdê daha zêdetir berhemdar karê xwe dimeşîne yek ji wê karê hêja jî tabî ev ferheng e esasen evê ku vê meselê re eleqedar dibin dibêjin ev ferheng nine ev kamûs e ferheng ew e ku yani tu Tirkî û Kurdî û İngilîzî qiyas bikî ama wexta tu zimanek yani mesela numune wek ferhenga Kurdî da tu wî Kurdî îzah bikî û bi gelek awayan peyvê wan em bêjin hevokê wan îfadeyê wan tu rawe bikî îzah bikî ew wek kamûs tê bikaranîn ku yani çend astan bilind e ji ferhengê aliyê teknîkî ve vêca ev ferhenga Kurdî qasî ku ez zanim berhemê 20 salan e yani tê bîra min digo hevalê me Swêdê digotin birêz me miftî gotiye ku em jêra miftî dibêjin gunda jêra digotin miftî bernamekê 20 salî çêkiriye me bawer nedkirin yani meriv 20 salîkî pêşiya xwe dibîne kî em dikarin bo salek program çêkin ew çawa bo 20 salan program çêke rastî jî yani tabî ez her tim dibêjim herhalde ew cade ew motivasyone ku wî jiyanê jî dikire serpiya jî dikire tabî û mala wî ava ew ferheng qediyan yani ana çar cîld e tabî wê rojê min cemkekê vîldan jî dî ev cîlda ayê heta deyê ye tabî ev sê dibêjin ji serçaviyan îstîfade kiriye yek edebiyata klasîk yek folklora Kurdî û yek jî
اوای کارانینا به امبیژن پرانیا گلی کرد yani امبیژن گلی کرد به پرانی کیجا پیوان yani ایدیومان yani امبیژن کلمه بکارتینه سروان اکوی من قسمی که میخواندیه her امبیژن ایزاحتا her پیوک yani her ifadek دبی اوکی بگریده ده yani برهم کلاسیک بگریده احمد خانه و فقیه تیران و امبیژن نویسکار و پیشوای کردین دنا بگریده اویا حتی دهیه پیویجی 4 جلده اویا جی حتی کهیه yani harfi navvan nava e و که اوکریه سروان خبطیه اویا جی اویا لریه و اوا پاشی جی دو مبر درکت سازیه او انا حوالك جمستندمون بمرانه اویا گیشتن خلاص بون yani خباطي خلاص بون از خوازم دو کتاب میجی بیجم پر مهمن yani بلا بالا خوندوانا نابه اویا دی بخچه زمانه دو جیلته اوا یکی اوا دوان اویا جی کارانینا کردی راستی و کارانینا غلطی بکارتینه yani em dibêjin ku hemî yan hemû mesela hin mintiqe hemî dibêjin hin mintiqe hemû dibêjin ew li gor em bêjin berhemên klasîk yani Ahmedê Xanê êdin kîjan bikartînin dibêje ku ew bê bikaranîn baş e yani gor em bêjin serçaviyên em bêjin çand û zimana Kurdî ana jî çend roj berê min pêra qise kir li ser folklora Kurdî wê xebatî wê hebe bawer dikim ew jî bo wî jî 4 sal program çêkiriye Xwedê emrê dirêj bide em duacî bin ku înşallah wê karê xwe jî û karê zêdetir jî xilas bike. Protokola wî sağlam e keko. Yani em spasdarin rastî jî ev ferheng bi taybetî eleqekê zêde heye û gelek berhemê wî ew kene çîrokê gelerî hene yani evê ku em bêjin wexta miftîtiyê de em bêjin Qulpê, Silîvan, Lijê nava xelkê de hatine gotin ewan kiriye kitap ew belkî 15 hev kitabê jû ye away hene yani çîrokê gelerî evê ku yani em caran em jî dibin şahîd ku belkî cemaatan da jî me yani şevbêrkan da jî me guhdarî kiriye ewan jî pêşkêşê raya giştî kiriye yani bi Kurdî zî wek min got xezînekê mezin e û em spasdarin yani ji bo vê xizmetê ku nestê Kurd ra pêş ra kiriye. Gelek spas. Belê kek vildan tê çi bêjî? Valla hayran çi bêjim yani Mevlemîn Bozaslan kek bayram ev kir yani ez jî nîvlicî me yani hiç ji zaroktiya min ji bavê xwe gerek dibîst navê wî hem mesela miftîtiya wî ya li Qulpê bi wê münasebetê ez wisa texmîn dikim lê navê mala me pir derbas dibû û bavê min jî wî wekî dostekî xwe ye pir baş ew dikir tavê bavê min li Licê jî mamosteyî kir 8 sala 5 û neh heta 67 em li wir bûn du birayê min biçûk jî li Licê hatine dinê lê ji wî zêdetir tabî em mesela kurdayatiyê de mesela kültür siyaset kültür tabî divê meriv ji bîr neke yani Mevlemîn Bozaslan ne xebatkarê tenê ziman û kültura Kurdiye yek ji wan pêşengên destpêkê ya tarîxa nêzik ya siyasiya Kurdistana Bakur de jî rolê wî yê gerek girîng hene di salên dawiya şêstî û piştî wî yani wê rojê min ji kek bayram yek ji xebatkarê weşanxana deng e xebatkarekî kevne min sê mehberê ji cîranê xwe cîranê min Kovan Amedî cara pêşî wexta got ku cîlda şaran jî derket min jê soz girt min got divê her çara ji min ra ew bikî wê rojê anî min par vekir bi rastî jî wekî yani ez nehewce kek rêzdar Mevlemîn Bozaslan behs bikim ew ji xwe ez bawerim ji alî
تماشاوانان رب جاری میوانین به پروگرامی بچی پر ناستارش خو لی گلکی کیف خوش بوم بگمان دیترین جدا دکارن سر و اثر و برهمه هجا دکارن هبن یعنی بکارانینا تیپا بگره حتی شروع بکرنا هن تشتا لی نزی 3600 روپله وکی کک بایرام گوت اویان نه فرهنگی کلاسیک کو یعنی کردی اف پی وب مثلا تنه حرف آ ده کردی داته چه معنی ج چارا یکی روپله کی ایزاحات وی هيا هم وکی حرف چه فونکسیونه دنگی وی چیه آ حرف آ ده رزمانا کردی دا کیجا فونکسیونه دلیزه وکی لوما از گرکی که خوش بوم ساعت وی خوش و وکی کک بایرام گو دونا پیر جیران خوب بیست گو کک محمد امین پروگرام کی کک بایرام لا گوتیه یه 4 ساله جیران من گوتیه یه 15 ساله چه کریه از کیف خوشی تابی ساعتا کی خوش و جیانا کی درجه را هیوی دکم و ساعتا همو خباتکارین وشان خانات دنگ ساخبه جبو قاسی ازانم یا جی نکو قاسی ازانم خود جلدا یکم دا نویساندیه جلدا یکم 2010 دا چاپ بویه یعنی نه تشتکی برهمکی نویه لی نوع خلاص بویه تابی کینگ دست بکریه وکی کک بایرام گو یعنی 20 سال 25 سال بری لی ایکو که ماموسته محمد امین بازاسان ناسکن دزانن که اوش خورا پروگرام شد که داتینه پیشی آگو و ده هندر تقویم ما خودا لگورا امکان این خو دخوازه وان تشتی کدایه برخواه داوی لبینه مالایو آوا جیرا و همو کسین که کده وان دبی خباتی ده درواز بیه جوانا سپاس کم و جیانا کی بصحت و درش دافاز کم و سپاس اشتراجی به مناسبتی به مسئله جی آنی جو بلکی ایکو نبی استبن نبی تبن او جی خایدار بون و باش بون و دبی هم قدری مرومن خویه و بزانبن و وقتا جیویات او کاویات دبی بحثا وان و بکنو قدری وان بگرن گلک سپاس کم اشتراجی که تبیاجی خست ناف پروگرامه یا ایرو از جی سپاس کم جوارا جبوی که اون دشتاری برنامه بود براستی که رزدار حمد امین بوزارستان امری خود سخت دبر زمان چاند ادبیات کردی دایه جی رزگرتنه کسی که انجام مروجه را رز بگیره یعنی کسی که انسانه دما کو مبهیست و راستی من فیسبوک دا دید کو تا پار وکریه و کت بیرامه مگو بسام بیانجی بکن مجارتی تبوی سبب از مشترا بیجم مالا تاوابه گوتنین وی داوی بله کک بایرام تیچ بیج گوتنین تی داوی استن سپاس کم یعنی جبو کو تبه فرسنده دامه و که ویلدان راجی سپاس کم که خوش بوم که به وسیله پروگرامک داتن برف مالا و آوا سرکفتن جبو که حنیفید و بو چارپل مدیه سپاس کک ویلدان تیچ بیجی گلک سپاس که کنفی ازی گلک که خوش بوم هرچند yani medya civaki dünya birçok kriye merv şeklu hali hevudu dibine cana zindi dibine li wani ruberu manaya kidine az gelek fxaşum ve fırsatı ku mu her diyaji di u hevidarım ku yani em karibune feyda xo biginin becivatı khasi ku jidese megatiye مالتا آواج بو به دعوته کو ازی کاربو بیرورای خوش بجباته را پار بکم و گلک سپاس کم جبو کک بایرام جی جبو تجی هر جترا و حوالین کو لپاش کامرینا جوان را و همو میوانین به پروگرامی کو تماشا کرنا جوان را
صحت و سلامتی دخوازم گلک سپاس دکم. بله از جوار سپاس دکم جبر که و نشکیناند و بشتاری برنامه بود گلک ساون از بله تماشاوان هیجا برنامه مل بری هات داویه بمینن دخیر و خوشیه دا از گلک جوارا و جخباتکارین چارپل مدیای راجی سپاس دکم. سپاس سرچوان شب باش. شب باش.